Aye qewmê Kurd ziman naşikê û danayê topê zeman naşikê û danayê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin kunadiyan me darişan. Sêr dikin kunadiyan me darişan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Revîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanê hêja êvar baş carek dîtir biborînin xeletek ka ku bêjin fennî teknîkî çêbû hevalekî me bê hemdî xwe destê xwe li bişkoka girtinê xist berî ana me weşana zindî dikir ji bo serhildana 12 Adarê cê mixabiniyê yanî temaşevanê me gelek bûn û helwesta me jî bi coş em bi hev re diaxivîn lê mixabin ev xelet çêbû carna xeletî wa çêdibin. Mêvanê me dîsa va vegeriyanin stodyo wek got pêşa xwe dibînim zêdî 12 kesa êrana di stodyo me re nin. Ez hêvîdar im hûn jî hino hino li me vegerin li me temaşe bikin. Komentarê xwe binivîsînin em ê li komentarê we guhdar bikin em ê bersiva wa bidin li gor dema xwe. Em dîsa bi şanazî em vê serhildana 12 Azarê gelê xwe pîroz dikin. Em wa şehîdên malbat û diyê dayikên şehîdên pakrewan em sersaxiyê ji war dixwazin, em serê xwe di ber wa çimînin, em ji war dibêjin zarokên we yê men in, ew bûn leheng di dîroka Kurdî, di dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê de û her wê bimînin navê wa nemirin, wê her bimînin di mejiyê me de, di wijdanê me de, di dilê me de ku wa tiştekî dîrokî çespand ji bo mafê gelê Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistan bê berçavkirin li jalî rejîmê ve û jalî dijmina ve û jalî dosta ve heta jî kesê ku nizanîbû got kêşek netewî Kurdî li Kurdistana Sûrî heye ew qa miletê Kurd henin sê zêdî 3 milyon kes Kurd li Kurdistana Sûrî an jî Kurdistana Rojava heye hîn heta Erebê eger bêjin cîranê me xelkên warên dî nizanîbûn ku Kurd li Sûriye hanin ji ber rejîm gelek hewl didan da ku navê Kurd tune bike li Sûriye. Temaşevanê hêja zê dîsa li we vegerim carek dîtir wek min got hevala min ya dawî bi min re bû romannivîsa me yê hêja Wecîha Wecîha carekî dîtir bi xêr hatî biborî tiştekî xeletek çêbû. Bes berî ku ez pirsa belê berî ez pirsa xwe ji te bikim xwediya şerîka ku vê besê didime StreamYard di navê wê ji min dibêje 12 kes derbasî stodyo bûnin û gelek jî li derî dixin bo derbas bin. Ez hêvîdar im di do ji hevalê me xwe bidin alî jê derkevin Doktor Mehmûd mamoste Cemîl an jî Hefîz ana derkevin hinek hema ribik saet nîv saetî hûn derbas bên gelekî baş be ji ber em nikarin bişxulin ku hûn di hundirê stodyo jî de bin. Stodyo kapasîteta wê 10 kes tenê ne. Ez hêvîdar im Hefîz an Doktor Mehmûd derkevin ji stodyo ez ê Doktor Mehmûd derxim ez lê mûn dikim. Temam an em 10 kes man. Belê. Belê. Weciha em ê vegerin pirsê xwe. Ruqeya Ruqeya gerek tu dakeve binî Ruqeya xem nake ez ê te daxim binî. Ruqeya baş gelekî te komentarê me bişopîne gelekî xweş be. Ez ê dengê we jî li binî bigirim ji bo deng baş her temaşevanên me yê hêja. Dîsa ez bawerim hejmara we gelekî baş bû. Ev kesê li hundirê backstage ez bes dengê we digirim ji bo deng dubare nebe. Dubare nebe li me venegere. Zêvîdarim baş e. Xwişka Wecîhe hevala hêja me pirsa Pertûka te pertûkên te dikir. Me digot piştî 12 Adarê gelek romanên te derketin. Çendî bêhna 12 Azarê we gote got kêşa netewî ji wa pertûkên te tên. Fermo gotinya te ye. Berî ke besa me jî xurt bibe ez ê dîsa dubare bikim tişta min digot. No pirtûkê min Ji roja min nivîstî ji ji pirtûk min derxistîn heta niha 11 12 kitêb min derxistine hemû jî naveroka wê Kurdî ye û însanî ye yanî ji mirovê mirovê jiyan ê cîhanê re tên nivîsandin. Erê bi zimanê erebî ne bes naveroka wê Kurdî ye wê ekîd bêhna dozdehê Azarê bi rengekî gelekî şermokî wê ji romana min a Zefîr li Har wê werê wê weke min weke gelek nivîskarê ku bi hewldanê şermokî kirin û bi wî rengî teamul kirin bi serhildana dozdehê Adarê re mixabin. Gereke me newro kirbane. Bes bi rastî ez bi xwe jî pirsekê ji xwe dikim. Heta ji gelek nivîskara dikim. Erê tiştnê gelekî piçûk hatin nivîsandin mamoste mamosteyê me hêja Ibrahîm Mehmûd behsê kir ewî ewî derxistin û û mamoste yanî amadeya ji hemû bi wê re re ku binivîsê. Yanî pirtûka ew ser korona derxist derket mamoste Ibrahîm Mehmûd derxist. Fe em em nika xwe bigihînin bi rastî yanî asta wî ji vê berhemdar berhemdar rojane bi rastî dinivîsîne. Bi rastî yanî heta ki helbestê hatin nivîsandin lîkolînê hatin nivîsandin çîrok bin roman bin di derbara dozdehê adarê de gelekî hindik bûn ne di wê mustewa ne di mustewa wêrê bi xwe de bûn. Ji ber serhildanek wek serhildana dozdehê adarê divê bû em em bi xwe ne bi rengî em danûstandê pê re bikin. Em ne ne bi rengî em rajnê de nivîsandinê xwe de. Ez gelek car xwe bi xwe yanî li xwe divegerim û ez yek jê me ez gelekî hez dîrokê dikim. Ez heta eflamê dîrokî dayim ez dinivîsim ez berî 14 15 qirin ez divegerim û ez darî wa wa wî demê dikim ji ber ez an çi tê de çêbûye bes mixabin çimanê me gelekî em li ser nesekinîn ev kêmayiye ji me re û ez yek jê me bi ez li vê dê di rêya menbera were ez karim ez ez vê bêjim yanî ez ez nexwazim heta Kerem ke. Xem nake ez ê vê pirsê bikim dîsa derbarî mesela pirtûka. Yani îro ro hege yekî rewşenbîr me Kurdistana Rojava pirtûkekê ser 12 Azarê binivîsîne. Wê di nerîna te wek rewşenbîr naveroka wê divê bi çi rengî be? Ana ê min gelek cara pirsekî wilo ji min dihat kirin di di interviewê min de yanî ser nivîs ser onay min yan nivîsandî bin eno ka wexta bûyerek çê dibê baş e yek tê de binivîsê di demayê bi xwe de binivîsê yan baş e wexta piştî demek sere derbas ez daymen dibêjim eno demek sere derbas dibê derbas bibê wê bêhtir gihayî bê wê bêhtir ronî Bê li ser naveroka vê bûyerê bi xwe. Îro ro wexta niha em her sal wekû kesê dilêş, wekû kurdê dilêş û dilsoz jî vê bûyerê em bi xwe wexta em tên em li ser diaxivin em em saet yazdehê nîro her Dozdehê Azarê ez yek jê me ev yek salê ser mir derbas nebûye min ji bîr nekiriye ke ez rawestim ji ber pakrewanê me. Fe wexta ki niha romanvanek werê ser binivîsê di nêrîna min de wê bi rengekî gelekî xweşik wê binivîsê. Çi manê? Ji ber belkî taban nivîsandin her insanekî uslûbê wî heye, her nivîskarekî uslûbê wî heye. Ez niha wer me tişkî ez ê ez ê derbasbûnê bikim ev krîza niha Sûrî ez ê derbas bikim tê de ez ê wê derbas bikim ez ê muqarebatê tarîxê çê bikim ez ê gelek gelek daxuyanînê dî bidime xuyakirin ser tevgera me ya siyasî ya di wê demê de û a niha yanî yanî dê me çavê xwe girt û me vekir me meyzand ke tevgera siyasî di dozdehê azarê de bo yek îro ro derfetek ji zêrîn di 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 ez di krîza Sûrî de ji 2011 de hatiye ber destê Kurda bes mixabin ber destê xwe diberdin na nakokiyê di nav wa de û ezîtiya kê li cem va partiyê me û li cem va siyasetmedarê me nekirin ke em em vê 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 derfetê bi rastî bi rengê wê ke ki ji me re hatî em rajnê de me neraştiyê de. Bilakis me gelek hêvî di hundirê xort û keçê xwe de û miletê xwe de me şikandin jî. Ne me ez behsa wan dikim. Ewa şikandin. Belê bêguman tevgera Kurdî tu bêjî. Tu zanî we cîhat tiştek te çîrokek anî biya bala me. Mihemed Mensûr hebû ew jî ya gem bêjin ew hebî zaten mesûlê herêma Cezîrê bû. Nas dikim pê bihîstiye. Dema jê pirsîn ku ev tevgera ku çêbû li Cezîrê an jî serhildana eger em bêjin bi çi rengî bû? Got hedol mecmûa min li Apoçiyê wê çaxê Hizba Yekîtî bi rastî gelekî xurt bû û mecmûa min enasir Yekîtî hedol muteterifîn ekrad. Bi mane ez çima vê gotinê dibêjim ew ser zimanê wî hat gotin ez ne diayetê reklamê ji kes kir nakim. Wê wê demê wiha digot yanî Apoçî û tevgera kurdî bi terîqakê her du bi hev re ew helwest dan xuyakirin di 12 Adarê ji loma ew bûyera dîrokî çespandin. Yanî ev ev heye. Gotina te ya dawî em karim bêjin mamosta yani bibûre vê bes vê xalê yani heta ke em karim bêjin انه yekîtîk remzî bû Ne yekîtîk heta yekîtîk efwî bû. Ne ne plan jêr nehatibû danîn. Yani kesekî ji me kesekî berî hingî negota me wê dozdehê adarê de wê wilo çêbe. Erê ji aliyê rejîm ve plan hebû. Bes ji aliyê me ve hereka şe'bî yani em Kurd cem me plan nebû. Fe ji wê yekê em karin bêjin ez heta ez karim nesenifênim ino yekîtîke ji dil bû bi qedir me ino yekîtîke remzî bû ji ber xilas bû bi xilasbûna bi wêrê re. Te nas kir mamosta? Bêguman belê. Baş e gotina te ya dawî wecîha gotbêj beriya min xatir ji te bixwazin ji ber mêvanê me gelek hundirê stûdyo de ne. Spas gelekî ji vê derfetê re ez gelekî kêfxweş im ke ez îro di vê roja pîroz de ez mêvana te bûm. Ez dixwazim ez weke ku namekê, wekû nivîskar, wekû jinek Kurd ez Bigihênim miletê me yê Kurd ne her car ne her car derfet ji min hore tê. Heta di jiyana me bi xwe de ji ya kesatî jî tiştên hene derfeta me carekî tê ke em em nas bikin ew derfet çi ye xwe bi rajnê de û em pêş bikevin pêşerojê re. Ez bi hêvî me dîsanê jî dîsa jî miletê Kurd siyasetmedarê me dîsa jî hê Tişt nebûye, xem nakê. Gotinek em xwe heye bêjim kengî min xwe dest pê kir ew dem e. Îro jî dest pê bikin bibine yek, îro jî dest pê bikin derfeta xwe yani fursa xwe istiglal bikin û jina Kurd jî bi rastî divê mafê xwe di hereka siyasî de bistêne ji ber mixabin. Jina me ya Kurd dûrî qerara siyasî ye temamen yanî. Spas gelekî ji we re. Gelekî spas bo helwesta te û bo hebûna te bi xêr û silamet pêşeroja me te bikin mêvana xwe bi xatirê te tu her bimînî. Temaşevan hêja ez ê derfetê bidim hevalê dîtir Yusra eger tu mêvana xwe bînî ser ekranê gelekî baş be ez ê xwe bidim paş. Logo dengê te tune ye Yusra ez dicem me. Elo, çêbû deng? Ha deng. Dengê min tê? Deng çêbû? Belê Deng belê heye? deng heye deng heye belê fermo. Deng heye. Deng heye ê baş e zê deng ji min xwe jinekî ji ban bû. Belê mamoste Bunya bibûre hinkî em lîborînê dixwazin ji ba mêvanê xwe got hinekî li bendî me man hêviya me man bawa hiştin. Belê gelekî bi xêr erê ew mêvan gelek hebûn û em lêborînê dixwazin. Belê mamoste Bunya em xêr hatina te dikin. Êvar baş Yusra Xan ji te re û ji karmendên Peyv TV re û ji temaşevanên hêja re. Ez bi dil û coş ez vê rojê serhildana 12 Adarê bi bîr tînim û ez bi malbatên şehîda re xemgîniya wan parve dikim. Şehîd di dilê me de ne, şehîd di dîroka Kurdî de cihê xwe girtine û her û her wê di bîra me de bimînin. Belê belê em jî belê belê em jî em xêratina te dikin û belê mamoste em ê vegerin ji ber mêvanê me gelek hin hêviya min em nexwazin gelek demê jî em demê wa jî bixwin. Dikarî hinekî ji me li ser tawana avdarê biaxire biaxive bibûre li ser wê rojê dikarî hinekî ji me biaxive. Belê Bi rastî ew roj em hemû xemgîn bûne. Heçî Kurd li Qamişlo û miletê Sûrî ê Qamişlo tev de. Ez tê bîra min em li Qamişlo bûn ji xwe wexta tewanê. Zarokê me neviyê Osman çûbûn melebê ji bo gotin wê lîst çê bibine qeba di ferîqa. Me dî hatin yek ji wana hat baza hat malê got wele pevçûnek gelek mezin çêbûye. û şer çêbûye û me dî dengê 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 reşaşa û dengê agir û her tişt derket û qerebalix çêbû cîran derketin yanî tiştekî ne ne normal bû bi rastî. Em giş derketin cada me got ka çi bûye û heylo me dî got alem û xelk û hemû li kolana ne her yekê dê dê weledê xwe davêje wek dibêjin her yekê baz dide wê her melebê ji bo zarokê xwe bîne wê li wa bipirse ka çi ba hatiye nexasim gotin yanî çend jî hatine kuştin. Îdî em jî tev de çûn beriya xwe da melebê em giyan ser cadê Ya polîsa em vegerandin bo çêna kes derbas bi her û bê hêdî dî em vegeriyan re bo lawkî wana neviyê Osman go ez ê herim binerim ba ka çi bûye û çi nebûye. Bi rastî ew roj bîra me ro nare ew ew tawanek gelek gelek giran bû dijwar bû bi ser miletê me ve hat behane kir ev desthilata Sûrî bihane kir ku karibe tola xwe ji miletê Kurd hilîne û wî biçewsîne û gelek ji wîna ji gelek mafê wî bêpar bike. Wek piştî wêna gelek yasa derxistin ku Kurd çêna bi erda bikirin, çêna bi eqara bikirin, çêna bi bibin xwedî mal. Ew yanî gelek armancê wan hebûn dixwestin pêk bînin. Destê min lê kir çû. Belê mamoste Bunya tu belkî te kir bik a pêşî destê te li a din kete kir a pêşî belê. Bi rastî rojeke xemgîn e, rojekî dilêş e û em zanin ku desthilatiya rejîmê ji kem de ew tê miletê Kurd. Belê heya mamoste Bunya amade bibe em dixwazin mamoste Mihem Musa Zaxoranê em wîna derbas kin ta mamoste Bunya Gogê li cem çê bibe ew bê yan mamoste Rodî Mihemed Sebrî birê Şehîd Ferhad ge temaşevanê hêja wî ew ê jî bi me re bê wê li ser wê rojê biaxive. Belê mamoste Rodî tu bi xêr hatî. Serçavê min, şeva jî bi xêr. Gelekî bi xêr mamoste Rodî birê şehîd Ferhad e, şehîdê 12 Avdarê. Em sersaxiyê ji war dixwazin û ji hemû malbatê pakrewana re û ji miletê Kurd tevî dixwazin di vê roja 12 Avdarê de. Belê mamoste belê mamoste Rodî dikare ji me hinkî biaxive li ser peşdarbûna we di wê rojê de di roja 12 Adarê de. Hûn çawa karibûn peşdar bin? Dikarî hinekî ji me re ser wê rojê biaxivin? Belê xwişka min. Taban ew roj gava teqên çêbû yan jî roja melebê bi rastî em jî weke her kesî dilê me pişewat bû em derketin malbat kamil derket bi rastî bav û bira û xwe em giş derketin vê pêşandanê yan vê muzaharê wek vê xelkê wek ku hûn hemû jî zanin yanî Kurd bi şekil am derketin bi rengekî atifî ne munezem bû wê çaxê te eleqê ehzabê siyasî jê tune bû bi yek dengî em derketin bi dilekî şewat bi rastî em derketin û wek vê xelkê em jî derketin bi rastî vê pêşandanê. Belê tu Nemir Ferhad û malbat ez wêm tevî wek milet giş re bû ji biçûk û ji mezina tev peşdar bûn. Belê Mamoste Rodî dikare ji me re bêje bide xuyanî çawa Nemir Ferhad hat girtin destdirêjayî çawa li ser bû dikare ji me re û temaşevana re bide xuyanî bi rastî cihê dirêşê dema em Ferhad tînin bîra xwe şehîdê raperîna Qamişlo. Belê ferman. Belê rast e. طبعا طلبة شهيد فرهاد kirin me nedawa me neda dest wana bi rastî تقريبا 27 ro 28 ro heya mehkê jî بالضبط nayê bîra bes تقريبا nêzîkî wilo bû heya mehkê jî me neselmandewa û me dabû alî طبعا pirs dikirin gelekî mamoste bibûre ne birîndar bû Ferhad şehîd şehîd Ferhad siheta wî serê sedî sed bû û şehîd Ferhad ne birîndar bû şehîd Ferhad wexta ku me da alî bilingê xwe çû cihê ku me birê aîlayê jî pê re bû taban û Şehîd Ferhad wî xwe daxwaz kir go herê xwe biselmênê. Şehîd Ferhad ne ne birîndar bû, bilakis Şehîd Ferhad daxwaz daxwaza go kirin Şehîd Ferhad û taleba wî kirin. Şehîd Ferhad kesin hebûn isafî misteşfê kiribûn û xuyaya hinka navî dabû. Di çaxê de nû şexsek bi navê Ferhad ev kes anîne vê misteşfê. Bi rastî min bi xwe şexsiyê nedît nû Ferhad kesek bir bes hevalê me ê ku pê re bûn wana ev ştexalî ji me re got got Ferhad çend heb gihandin misteşfê û piştî ew hate malê ji me re got got min çend heb gihandin misteşfê û Piştî wê na ez dibêjim mesela ev buxta daxwazayî kirin rejîmê. Aha yani Ferhad wî birîndar wî wî birîndar birin misteşfê alîkariya birîndar a dikir. بالضبط wî birîndar gihand misteşfê tiştê gul cema bû bi îtibar siyare pêre bû wê wê lehzê de siyare pêre bû gotî ew ji nav xelkê de bû zû giha siyara xwe zû kesê gul erdê ew siyara nêzîk bû zû xelk avête misteşfê. Ferhad ne nexweş bû Ferhad ne birîndar bû. Ferhad wek wa xorta wê çaxê emrî 27 sal 28 sal bû. Xortekî ser xwe bû yanî. Kamilê siheta xwe bû. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê mamoste dikare ji me hinekî li ser ew bîranîna wî a dema gi sala wî qediya ez bêjim bîranînekî jêr çêbû bîranînekî berfireh û mezin ew wek şoreşekê bû wek raperînekê bû ew bîranîna wî ew miletê hat civiyan wek me dît nemir Şêx Meşûq Xiznewî nemir Mişal Temo ji gelên kesên wilo xuyanî jî hatin gelo we kî alîkar bû were helbet kesin welatparêz hebû alîkar bûn were Hûn karibin rojekê wilo hûn vejînin. Dikare bidê xuyanî kirin hinekî ser wê rojê biaxive û kî alîkar bû werin. Belê xwe. Pêşî bavê Şehîd Ferhad bavê min ew wî qerar da inu sersala wî çêke te'bîna wî. Bîrayîna Ferhad sala wî qediya û neçi roja wî sala wî qediya ew bavê min bavê Şehîd Ferhad ew wî qerar da û em çêkin. Bi rastî yanî di wê çaxê de di wê tirsê de tirsa ku xelk tê de bû milet gişt tê de bû wê tirsê yanî heya wê çaxê jî hîn jî hewacizê emin hebûn. Bîra milet gişî tê yanî. Wê çaxê bavê min qerar da inu tebînayî çêkê. Bi rastî kesê ku gelekî kar kir û gelekî alîkarî kirin Staz Brahîm Yusuf û hevalbendî wî. Taban ez ji vir teşekura xwe jê dişêm gelekî. Taban Şehîd Ferhad ewelen û axîren ê vî milletê ne yê malbata xwe ye. Karê ku kirin bi rastî cihê sebirdayiyê bû bi rastî û gelek alîkarî jî kirin. Taban di wê wextê de wextek zehmet bû, emin gelekî xurt bû tê de, yanî yekî ku iştigalîka normal bigota dihate girtin serê. Ya dua bi rastî şehîd şehîdê şuheda Şêx Maşûq el-Xiznewî iştigaliya wî diyar bû û bi rastî iştigalîne giran jî gotin û bi rastî ez dibêjim wî jî gelek hacizê tirsê şikandin yanî ji nav milet de. û wê çaxê Mişel Temo iştixilî û rehmetiyê şehîd Mişel Temo iştixilî û şehîd navê çiye rehmetiyê Ebdurehman Alûçî iştixilî. Gelek iştexilîn bi rastî bes ev kesê ku ana ne hazir dama ez xwest navê wa bêjim rehma Xwedê li gişa bê. Bi rastî yanî yanî rojek hazim bû yanî ne heyre kes karê vê tiştî bike bi rastî. Yani ne her kes her kes karê vê tiştî bike vê qerarê bidê û bi vî karî rabe bi rastî jî miletê me hemû jî hemû jî Kurdê mentiqê bi şikil am ji Dêrikê heya ê ku hazir bûne ji Dêrikê heya teqrîben serê kaniyê alê Hesekê bûn milet giş hazir bû. Bi rastî jî de me neman zanîbûn em xwediyê şehîd in wala ew xwediyê şehîd in. Yani ew ehsas mer çêbû felen jî Kurd ebtal in. Roja te ebîna wî yani tiştek ji me re hate xuyakirin û xelkê xwe dan dora me û wê rojê û wê şevê yani û iştigalî hatin gotin nexasim iştigaliyê Şêx Maşûq yani em em bi xwe jî wek em bêjî yani enerjiya me zêde bû yani. Bi rastî yani miletekî betala yani ez karim bêjim. Wefadar bûn, miletekî wefadar bûn bi şehîd re. Rast bes ew şehîd jî ber wî miletî diçû. Ew şehîd bi rastî ew êşkencê ku gidîtin, ew tezîba dîtin. Gelo dema ku gêwe cenazê wî girt cihê êşkenca, cihê tezîbê di laşê wî de hebûn mamoste? We tiştek tê dît? Bi rastî ji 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 gelekbûna xelkê di di ma hundirê malê de û di xurfê de bi rastî em yanî me nikayim derbas nava bin û hin û camê ra jî nişem derbas bin ke xort meselen bi îtîbar wê çaxê emrên 24 sal bû em birayê Ferhad û kuramê wî û û kurxalê wî û xalanê wî amê wî em gişt li wir bûn yanî bi rastî neştem derbas bin bes ji mir yanî hate gotin û cihê tezîbê di cismî de hebû û ser tirba jî mocî vekir yanî wekî bi rûhişkiya xwe ez ez çûm me wecî vekir wek birînkê di ber vêda lêvayî hebû û taban cemaatê yanî kesê dora me ê got me re bû netiştin em zêdeyî lo vekin bi rastî yanî mecal nedan me. Ji ber êşan dibûn, gelekî êşan dibûn ji ber wilo mecal nedan we. Ji bo ku ev li ber çavê we nemîne heta hûn sax bin birayê we bi çi awayî û bi çi hovane şehîd çûyî û nav li pê wa de ta canê xwe dayî. Rast. Belê, belê mamoste Rodî em gelekî kêfxweş bûn te bi me re bû. Cêr li êşiyê dema em qala em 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 êşkence û û ew êşa ku gil Şehîd Ferhad bariya em tînin bîra xwe, em sersaxiyê dîsa ji we dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin û em kêfxweş bûn bi rastî îro ku te bi me re amade bû. Em biborin, em dixwazin ku dema me hîn bêhtir baya lê mêvanê me gelek hene. Em lêborînê dîsa dixwazin ji vê dema Kurd bi te re. Gelekî spas ji bo te. Silav û rêz ji we gişara. Silav û rêz ji we gişara û saeta we xweş bo vê derfetê û ez sersaxiyê ji malbatê şehîdê Kurd û Kurdistanê û bilexes ê 12 Adarê sersaxiyê ji we dixwazim wek malbata Şehîd Ferhad. û rehmet lê bavê we. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş te min re bû gelekî spas ji bo te mamoste Bunya te vegeriya bibûre ji cem te çû me belê dengê xwe vek mayka te girtî mamoste Bunya. Ji xwe min jî destê xwe dayê çû. Belê mamoste Bunya ez bêjim em di me em di nav me. Li ser 12 Adarê û bûyera wê em me danûstandin dikir. Ez ê bêm pirsa xwe di du waşte ji ber mêvanê me gelek em dixwazin ku gelek derfet me re bilî mêvan gelek li bendî me ne. Em lêborînê dîsê ji wan dixwazin ku gelekê li bendî me dimînin. Belê gelo hewldan li cem we tune bûn ku hûn herin li ser birîndara û serdana birîndara bikin li nexweşxaneyan di 12 Adarê de û roja piştê de gelek birîndarê me hebûn. Bêguman, bêguman me ez û bavê Ehmed bi tirimbêlê derketin. Me xwest em herin xwe bigihînin meşfa misteşfeyata. A pêşî ferman ji ber ku Doktor Ebdulezîz jî hevalê Osman bû. Em çûn û hatin me kur û nekur me nikarîbû em xwe bigihînin. Nedihiştin em derbas bin. Em ji tirimbêlê daketin û em jî wek milet hemil devê derî man. Îcar devê derî milet gelek bû ê digiriyan ê giban dikirin ê şehîdê wan di hundir de bû hinek birîndarê wan di hundir de bû bi rastî me kir û nekir me nikarîbû em têkevin hundir lê em bendî agahdariya bûn bo yek ji hundir derkevt tişkî bêje û alem heme xemgîn bû em jî li wir man heta derengê şevê bi rastî em gelkî man li devê deriyê misteşfa ferman da ku em hinek agahdariya ser van şehîda ser birîndara bistînin û dawî yanî jina devê hinka êk derdiket me karîbû em hinek agahdariya bistînin. Belê, belê. Belê cê dilê şêyî bi rastî. Belê ew ew bi hemû bi hemû awayî hovane hatin miletê me dikuştin û netiştin ku kesa ser şehîdê xwe. Belê mamoste Bunya ez dixwazim pirsa xwe dawî ji te bikim. Wek nivîskar û helbestvan Kurd tu çi dixwazî bêjin? Wek hevalê min teva got dixwazim bêjim ino em nivîskar û helbestevan heme em pêşmergê miletê xwe ne ê gelê xwe ne divê em di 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 rêza pêşî de bin di tekoşînê de bi pênûsa xwe em van bûyera gişa têxin defterên xwe, têxin helbestên xwe, têxin gotarên xwe da ku rojekê em bigihînin cîhanê, da ku bibe têkev dîrokê, da ku ji bo nifşên bê bibe ezmûn ji ware û bi bi serhildanê welatê xwe serbilind bin û zanibin agahdariyê baş li ser wa bistînin. Û bi hev re em heme bê ku siyaset, bê hizbîtî, bê tiştik heme nivîskar, heme rêxistin bi awakî giştî û bi awakî kesayetî jî her yek ji xwe dest pê bike û nivîsa bike. Bi rastî em gelek me kêmasî gişa kiriye û nivîsên me gelek kêm in. Serqam ji min gelek nivîsiye bes bi min destê xwe dananî ser birîna 12 Adarê. Min gelek ser Qamişlo, birînên Qamişlo gelek tişt miştê ku çêbûne lê ev roj nizam ne ji ber ku em tê de bûn, em nav de bûn. Belkî êşa wê me giran bû. Êşa wê gelekî me giran bû. Êşa giran be. Pênûsa me belê wek dibêje azarê me zêdî pênûsê ne. Belê mamoste Bunya bibûre bibûre dema me em dixwazin em dikim û em carek din sersaxiyê ji ji ehlê şehîdar dikim û em bi wana tevare derdê wan û kulê wan parve dikin û silav ji we tevare. Spas. Gelekî spas ji bo te jî ji bo amadebûna te jî belê temaşevanê hêja me vegerin hevalê xwe vê derfet kêrey mamoste Xurşîd bibûre me derfeta te belê baş bir bibûre ana tê temaşevana re be. Dest xweş dest û hest sax bin li gel min stûdyo mêvanê me Doktor Viyan e. Amade ye hêvîdarim tevlî me bibe tu bi xêr û xweşî bê berbaş. Spas mamosta Xurşîd. Doktor Viyan Serokê Dezgeha Xêrxwazî û a Bizîşkên Kurdistanê ye, her wiha çalakvanekî Kurdistanî li diasporayê ye û wek malbat jî di şoreşa Azarê de tevlî şoreşê bûbûn û her wiha jî birayê wî Doktor Aslan jî yek ji wan kesên ku hatibû girtin. Vêca hinekî di wê mijarê de em dixwazin ji me re hinekî parve bike bi zehmetî. Fermo. Zor spas êvara we bixêr mêvanên berêz temaşevanên hêja û delal miletê Kurd û Kurdistanê yê ku temaşe me dike em dixwazin piçekî dem bidine me sê tişta em bi hev ve girêdin heger derfet hebe birayê Xurşîd yek ji wan. Yek ji wan xala xala dozdehê Adarê û ya didoyê xala diaspora Kurdî ji derveyê welat û ew ked û xebata ku Başûrê Kurdistanê bo xwendevanê me û miletê me. Ez ê ji xala serhildana dozdehê Adarê dest pê bikim. Bi gotara em serê xwe wekû dezgeh çemênin bo şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybet bo şehîdê dozdehê Adarê. Dozdehê Adarê ji me Kurda re du tişt anîne holê. Yek jê xweşî û ya duyê nexweşî. Heger em ji nexweşî xwe dest pê bikin, dema ku belav bû wî zemanî de bi rengekî aktîv wekû niha înternêt hûn her kes dizanin hikûmeta Sûrî jî bargo danî ser înternêta û ser derketina dengûbasên Rojavayê Kurdistanê. Lê gelek tişt di rêya Başûrê Kurdistanê re belav dibûn. Wî zemanî ne telîfonên baş hebûn ne înternêtê baş hebûn. Tiştên kurt dihatin nîv deqe yek deqe. Dema telefon ji malbatê me ji xorta re dihatin, em hingî li diaspora Kurdî bûn, Yekîtiya Gelê Kurd, Miletê Kurd, Kurdistan li welatê Ukrayna parêzgahê Xarkovê bûn. Got dora 500 gencê Kurd ji hemû parçên Kurdistana mezin berê xwe didana wî welatî da şehadên bilind birêve dest pêne. û her wiha jî Kurdên Sovyeta berê bi hem Kurdên Musulman hem Kurdên Êzîdî jî hebûn. Dema em wekû dezgeh pê hisan, wekû Yekîtiya Yekîtiya Miletê Kurd Kurdistan, Rêxirawa Yekîtiya Miletê Kurd Kurdistan, bi rastî taybet gencên xwendevan hestekî wiha çêbû ev serhildana berev azadiyê jî diçe. Lê dengûbas kêm kêm bo me hatin. Yekem dengûbasa bo me hat ew tevgera ku li stadyona Qamişloyê bû. Dema ku fîşek tabêtna milet miletê sivîl em gelekî aktîv û gelekî bi germî û dilgermî bê ser û berî me xwe da pêş û em hatine meydana. Me civînê xwe çêkir Me qerara xwe da em biçine bangewaz bikin, hawar bikin ji UN'ê re, ji sefarên dinyayê re, ji diplomasetiya dinyayê re, ji hikûmeta Ukraynî re. Her wiha em diçûn beramber konsulxane û sefarên Sûrî li Kiyevê, li Odesayê, li Xarkovê. Di wê rojê de me tiştekî wa dît wekû diaspora kurdî yekîtiyeke pir mezin ser astê diasporayê dirust bû. Milet hesta ser linga. Ji bin siha wan rêxistin û wan partiyên kurdî, wan komelên ku ji derveyê welat derket milet bi dil bi can hemû rengê xwe ve eger em bêjin Rojavayê Kurdistanê ji Dêrika Hemko bigire di Amûdê re derxe û Serêkaniyê û Dirbêsiyê û di heta heta Efrînê û Kobanê û heta Kurdên Kurdên ku ku dihatin ji Şamê jî yek deng yek dil em gelek aktîv bûn wê derê. Me me çi kir me got em niha em dikarin hawara xwe bigihên van awa lê bere bere kêşê me kêşe dirust bû ji diaspora Kurdî re bi rejîma Sûrî re. Bi hewelatiyê Sûrî yê ku bi eslê xwe ne Ereb ji ji Reqayê û Dêrê bigire û gelek bajarên dî û gelek Erebên ji dervê ji dervê Sûrî jî heta giha ku me me şerê hev li kolana û li zankoa me me kir me şerê hev kir şerekî pir mezin me bi hev re dikir em gihana wê qonaxê divê em herine paytextê hemû paytexta Ukrayna kom bibin Kiyevê bi yek deng helwêsta xwe bigihîne cîhanê. Kurdan bi taybet Kurdên Sovyetê jî hêdî hêdî baş me wekû diaspora me dengê xwe gihand heta heta giha giha dengûbas gihana me konsulxanên Sûrî, sefarên Sûrî wî zemanî heger ez ne şaş bim Husêne Şeban berpirsa diasporên Caliya Erebî Sûrî ji derveyê welat bû. Giha wê qonaxê sefîrên li sefîrê Mosko hat sefaret li Kiev nebû hat bes dixwest me dengê me me bêdeng bikin, tevgera me bêdeng bikin. Dema ku em li Kiyêfê derketin, ez ê bêm bêje xala di doyê, dema em li Kiyêfê derketin, em cemidîn li Ukrayn sar bû, mînus bû. Me gote xorta ew ê bixwaze em herine vê vê marketa, vê supermarketa sentral ya herî mezin, xwe tê de çekî germ bikin, xilas bû muzahare. Xwe bi çekî germ bikin, çayekê vexwin û em her kes herin bajarên xwe. Dema em derbas bûn, camêrek li wê derê rûştî bû, yekî okran bû. Zistanê ew hem me çava xwar, wîna jî vodka wî li ber wî bû. Pir aciz bû. Em bi sedan xort ketine wê supermarketê de. Me li wê supermarketê tevhevî çêbû. Dengekî bilind li wê qehwê, ew camêre bi dengekî bilind xeber jî kirine me. Got xêr e hûn çi netew in, hûn çi milet in? Xêr e hûn dikine qîj qîj û hewar vê derê we û serê min êşand. Me got welahî em kurd in û hal û meseleyê me ev e. Me dixwest em dawa lêborînê lê bikin. Sûrê efû bike, bibûre li me. Got gelî xortno, heger hûn dixwazin welatê xwe û miletê xwe û ehlê xwe ji vê diktatoriyetê rizgar bikin, fermon herin şer bikin. Rajne sîlah û şer bikin. Nexwe ti rêyê dî nîne. Vê gotara vî camêrî yê ku ne ser hişê xwe jî bû, gelek tesîra xwe li min kir şexsê min. Min lê da ez di reng di rengekî bi rengekî nîv lîgal min ji Ukrayna xwe gihande Başûrê Kurdistanê. Ez dixwazim xala Başûrê Kurdistanê jî wekû şahidekî ser vê van bûyerên ku Dixweste doktor lêborînê dixwazim li vir doktor min gotina te birî wek serokî bizîşkên Kurdistanê çi rola we hebû di vî warî de û herweha jî wek malbat jî hûn yek ji wan kesan bûn ê ku we ew dan birayê we ew jî doktor bû doktor Aslan ew xwe jî di demên şoreşê de hat girtin ji bo sedema şoreşê ji ber ku yek ji wan kesên aktîv bû belê bi kurtayî fermo. Piçekî dem bide birayê xwe sura efû kin. Di dema ku em çûne em bijin em çûne Başûrê Kurdistanê Di wî zemanî de gelek gencên Kurd yê gon yê gon birîndar, yê go bê xwendin man, yê go esker û nedixwestin fîşeka bavêjine miletê xwe gihane Başûrê Kurdistanê. Em jî dema ku em bêjin em tişta ku me li Başûrê Kurdistanê dît ji ware nayê nayê axiftin ser zimana rastî em destxweşiyeke pir germ li we dikin. Lê wî zemanî em ne Dezgeha Xêrxwazî Pizîşkên Kurdistanê bû. Dezgeha Xêrxwazî Pizîşkên Kurdistanê sala 2011 ji bo serhildana 2011 hatiye damezrandin. Em hingî wekû Yekîtiya Rêxirawa Yekîtiya Miletê Kurd Kurdistan bi hewarê ve çûn. Wekû bira, wekû malbat hemû ew kesên ku xûn rijandine ji bo xaka Rojavayê Kurdistanê, ji bo vê serhildanê hemû birayê me ne. Yek ji wan kesan jî birayê min ê hingî wî zemanî emrê wî 17 sal bû, bekelorya ilmî bû. Kevir berîka wî de hatibûn girtin. Di qanûna Sûrî de kesekî di bin hikmê hijdeha de lê çikû kevir berîka wî de dîtin. Dora hate eşkencekirin gelek gelek zexteke mezin ez dibêjim heta roja îro jî li ser milên wî ne asarên wê ew ê wê mabin. Lê malbata me bi hewarê ve çû. Gihabû mesela aîdê melefê we aîdê emnê eskerî bû. Li bajarê Hesekê sekinandibûn. Melef ji eskerî jî hem emnê siyasî jî kete di nav melef de. Destxweşiyê li bavê xwe û diya xwe dikim. Birayê min kirîn bi 250 hezar wereqê Sûrî wî zemanî yanî dike 5000 dolar yê niha. Ew vegerandine malê nehiştin bigihê herê Şamê got çûba Şamê wê gelek teda wê hê bêtir teda lê bibe. Birayê min di wê salê de bekalorya xwe Ez ê çîrokekê bêjim bavê min ji min re got. Ma doktor ez doktor em gotinê te têr nabin bi rastî. Lê hin mêvan hene te bi xwe dît li stûdyo de berê hinekî bi kurtayî em ji gotinê te têr nabin. Ez kêfxweş im. Çavê min ê çavê min ê ez dixwazim tiştekî bêjime birayê xwe em wekû miletê Kurd wekû dezgeha xêrxwaziya pizîşkên Kurdistanê em dîsa jî bangewaza xwe dikin hawara xwe digihênine bav û kalên ehlê miletên zarokên wan şehîdê serhildana serhildana Qamişloyê. û ya tevayiya Rojavayê Kurdistanê. Em dibêjin hûn ne bê xwedî ne, em birayê we ne. Em niha daxwaziya me û bangewaza me ji rêxistinên Kurdî re ne. Yê sivîl û yê partiyên Kurdî li miletê xwe xwedî derkevin. Wan şehîdê ku xûn rijandine şehîd werine navkirin, heqê wan mafê wan wekû her şehîdekî bê danan. Ya di duê ew kesên ku birîndar heta roja îro birîndar in wekû birayê me Mesûd Mihemed ku niha li ser erebokê ye birîndar e, heqê wî û heqê hemû ew kesên ku birîndar û handîkap li wa vegerê. Divê îro em vana xwedî derkevin. Çi dezgeha me bê, çi rêxistinên kurdî bin, çi partiyên me kurda bin. Û em dawa li tifaqiyê dikin, birayetiya xwe germ bikin û ev şoreşên wekû ev serhildanên wekû niha xweşî were pêşiya me, nexweşî newê pêşiya welatê me. Hêvîdar in. Em hêvîdar in. Dest xweş bê doktor û hêviya serkeftinê ji we re dikin wek serokê bizîşkên Kurdistanê. Karek pîroz e. Hêviya serkeftinê ji we re dikin. Ez daxwazeke min heye ji êmenî kontrolê mamosta Hefîz Ebdirehman heger hûn karibin tevlî mekin ew jî li stûdyoya. Mamosta Hefîz li gel me ye. Belê. Belê. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş. Îro hûn jî westiya bûn, programeke di doyê dî jî hebûn ê gowa hûn tê de ew bûbûn. Rojek pîroz e. Vêca xêrhatina te dikin û her wiha jî ez dixwazim ji te bipirsim di demê serhildanê de. Wê demê hûn wek ez ne şaş bim hûn li Helebê bûn, bajarê Helebê bûn. Vêca min dixwest ez bibêjim wek bajar Heleb we çawa li wê derkî ew ew şoreş li wê derkî we dişopand. Duyemîn yek hûn tê nasîn jî wek kesek çalakvan ê mafê mirova. Gelo we kariya hûn wên ew navên girtiyan wan kesên di zindanê wan de bigihînin dezgehên navnetewî. Ev belê. Belê, belê, belê. Carekî din êvara te û temaşevana gişa xêr û xweşî be û êvara kesê me yî ku qedera wa bû sax biflitin ji wê Bobelata ku bi serhildanê re derket kesê ê ku qedera wa bû şehîd nekevin ser ku hatin girtin niha yek ji wan wa mamoste Silêman Smaîl e parêzerekî me yî hêjayê û girtiyek bû ji wan girtiya bi rastî. Qederek xweş ji wan hat nivîsandin ev girtiyê me bi hezara bûn ku hatin berdan em bêjin serê miletê me sax be bi pakrewanê ku hatin danîn û bi roja 16 roja 12 adarê bi rastî niha jî aneka gava din min qal kir wekî meha adarê tevî gelek xweşî û nexweşî tê de hene 12 adarê xwe jî xweşî û nexweşî tê de hene nexweşiya wê ew baca giranê ku me da ji pakrewan û girtiya û zulm û zora ku hat kirin û xweşiya wê ew zincîra tirseyî ku me şikenand bi rastî miletê me şikenand di seranserî xaka Sûriyê bi tevayî. Min li Helebê wê çaxê ez li Helebê bûm me dişopand ji hêlekê ve danûstandinê û têkiliyê me bi Qamişlo re û ji hêla dua de tiştê ku li Helebê çêdibûn. 12 Adarê tişkî wilo zêde çênebû li Helebê belkî xort û keçên me li zanîngeha Helebê êvarî tiştî ku bihîstin derketibûn ew nehatin êşandin bes ew belav kiribûn. Roja 13 jî wiha çêbû li Helebê ew jî hat belavkirin bê ew lê ya rast dest pê kir roja 16 Adarê roja bîranîna Helebça li Helebê jî û li Efrînê jî bi rastî milet hatibû dagirtin bi rastî ji êş û azarê ku dibihîstin hovîtiya ku li Qamişlo û Amûdê û Dêrikê wa hat bikaranîn milet dikeliya di nava xwe de Di ser wilo dijî rejîmê hemberî sekna wa yî wa pênc deqîqê bêdeng yê ku ji bo bîranîna Helebçe di wê de gule ew xistin bin gulebaranê de. Mixabin yanî yê li Helebê we got bê şehîd ketin. Di do ji wa di bin îşkencê de bûn. Yek ji wa yek ji wa piştî ku hat girtin bi du saeta piştî ku hat girtin bi du saeta termî wî dan mala bavî wî got bê hûn. bêdengî veşêrin derengî şevê û yek vê paşiyê hatibû girtin yê Henan Dîko bû em bêm ewna jî di bin îşkencê de gelkî hat îşkencedan nas kirin ku wê wek gotibê neyê rabûnê ye ew spartin ahlî wî piştî çend rokî şehîd ket wek gotibê jî di malê de wefat kir çû yê din tev jî gulê wan li sînga wa û li serê wa bû ketibûn bi rastî. Ev yê pakrewana, yê şehîda, yê kuştiya qurbaniya gişî derba ku tabêtin ya kuştinê bû. Û girtina ku ew girtin bi qefla wekî dê çawa li herêma Cezîrê û Kobanê wa bi qefla digirtin, li Heleb û Efrînê jî wiha bi qefla hatin girtin. Yê bi sûc û yê bê sûc. Çûk mezin ew wek gotibê ew dikirin. Wê çaxê ez û çend dostê me hebûn li Helebê. Em ji hêlekê bi me navê qurbaniya dida hevdu yê ku şehîd ketine, ji hêlekê bi kesê ku birîndar bûne, ji hêlekê bi kesê ku hatine girtin me wek gotibê ji ew pênasînên ser wan me didan hevdu nav û temen û çawa û çilo û birîna wî li ku yê û niha tê dermankirin yan na wê çaxê çend nexweşxane hebûn di Helebê de nexweşxana Martînî hebû, nexweşxana leşkerî hebû, nexweşxana ya Helebê ya netewî hebû. Me yê me dikarîbû me serdana wa dikir bi rastî. Me nav û ew tev me dan hevdu piştî wê bi demekî hindik bi rastî fersendak çêbû Amnesty International ji bo vê serhildanê û qurbaniyê ku hatin danîn hat Bêrûtê me yekser hemû li ser CDyekî ew agahiyên ku hene me giş spartin wana û ne ev na tenê bes heta ji me pirskirin jî goma kes hene ê ku hatine berdan wilo çêbû ku yek beriya wê bi du roja hatibû berdan dostekî me bû malbatek dost bûn navî dawa û me ew jî hişt ku here cem we wî xwe bibînin jî bê çi awayî hovane ew îşkence dikirin û azad. Bijî dest xweş bê. Pirsek min dî heye hêvîdarim wesa bi kurtî heger dikaribe bersiva me bide serhildan wek pevçûnekî futbolê di hundirûyê stadyonekî de wesa ji ber gelek kesan ve hatibû nîşankirin mixabin. Gelo wesa bû ev bûyer yan jî yan jî em bêjin kerekî plankirî bû li gor we. Em dixwazin belê. Di bahweriya min di bahweriya min kesayetî di wek ku şopand plankirî bû. Belkî bahweriya me teva bijî di vî awayî ku hat kirin bêguman pevçûn di heme stadyomê ê futbolê de çêdibin lê tu carî bi wî awayî çênebûye ku gula bên wek gotibêje layîngerê ê tîmekî bê gulebarankirin tê de bi rastî. Ti carî wek gotibêje eger me bişopanda têkiliyê rejîma Sûrî bi Iraqê re ji destpêka ku behs bû du perçe wêneyê Sedam Hisên qedexe bû di Sûriyê bi tevahiya Sûriyê de. Heta va sala jî belkî hîn jî hinek girtiyê zindanî hene ji eşîret û hozê ereban ji ber têkiliya bi Sedam Hisên re. Di wê rojê de eşkere wek got bê ji navê Sedam û sembolê wî wêneyê wî ban dikirin û digotin vay şêrê Felûca hatin hemberî dezgehê ê îstixbaratê Sûrî re derbas dibûn û bi war deyne kirin. Di wê rojê de ew cara yekê ye ku layîngerê ê Fitûwê wekî mêvan Ew ji me re wa bêhtir ji kesê Qamişloyî go beşdar bibin tê de. Û ew tenê ê go nehatin wek gotibê fetişandin li wan negeriyan. Lê yê layîngerê cîhad heta go bêrîkê wa wek gotibê jev dixistin bê çi tê de be nediştin go tiştekî derbas bikin tê de. Ya di dua tê de tiştekî xuyan heye bi rastî eger pevçûn di maç re çêbibin Piştî wê bi demekê de, piştî ku lîsk dest pê dike. Lê eva berî lîsk dest pê bike, berî lîsk dest pê bike dest bi navtêdanê pevçûnê kirin û pevçûn ew kirin. Ya bi dû de ew hêzê leşkerî ku hebûn tenê li layîngerê cîhad dixistin, li yê fitûwê nedixistin tê de. Teyre yanî ew gulebaran jî kirin ne bi tenê bi lêxistina ewa. Derî girtibû ne tiştin kes jê derkeve. Ji hêlekê de kes nikar ji derve de derbas bû ji hêla di dwa bi wa we gotibê layîngerê fitûwê ew gule we gotibê bi kevira û dara we gotibê bi wa ketibûn. Niha min got çika din dijî bi rastî. Roja înê bû. Rojek înê yî normal e, tatîl e wek gotibê ji bêhnvedanê li Sûriyê. Parêzerê Hisiça wê rojê çi dikir li Nexweşxana Netewî ya Qamişlo got kêleka stadyomê de yî piştî wê bi 150 mitrî ye. Çi dikir wê dê. Ew qahêza li devê derî bi. Çekê xwe yî giran, zexîra xwe yî dagirtî. Kengî futbol çêbûye û leşker leşker hatine çekê wa dagirtî fîşek in. Û gelo ma emirdana a berdana fîşeka destê leşkerkî de yî ku kuştinê bike yani ne bes fîşeka ber di kuştinê jî bike. Gelek in sedem gelek in bi rastî ez ew tiştî balkêş in dest û hest sax bin tiştî balkêş in bi rastî ew dimînê ji wan lêkolîn û ewên tiştên geçê bin hêvîdar in di demek nêzîk de ser wan bûyeran bûyerê em baş rawestin ez ê derfetê bidim hevalê xwe nê stûdyo dest û hest xweş bin mamosta Hefîz. Spas xweş. Spas. Lavê min ji te û temaşevana re carekî din serkeftî bin. Spas. Mamosta Abdulbaqî, mamosta Yusra. Belê, belê ez ê venkî xwe pêşkêş bikim. Her bijî kek Xurşîd katil ku ye em ê bexin. Belê Doktor Mihemed Zeyno mêvanê min e ana. Doktor tu bi xêr hatî. Bigûrî gelekî ku me te dereng hişt. Na keko tişt nabe derengiya xwe ji min re fayde bû me hindekî guhdar mêvana kir guhdarî biradera kir ew rojên dijwar bi bîra xanîn hatin ew xemgîniya ku em war rojna tê de bi bîra me hat ew coş û kelecan û germiya ku em tê de dîsa jî bîra me hat demek ew me sûd ji wa demê wergirt. Spas te ez hinkî dereng xistim. Baş gelekî carek dî tu bi xêr hatî Doktor Mihemed Zeyno. Em lêborînê ji berî her tiştî ji mamoste Mûsa Zaxoranî dixwazin ku me gelekî wî li backstagê hişt ana bi xêr piştî te gerek ew derbas be. Doktor Zeyno wek ku ev serhildana 12 Adarê tê xuyakirin 12 serhildana Qamişlo. Lê tiştê ku em dizanin jî ev serhildan ew henasa wê eger em bêjin çû Kobanê û piştre Efrînê paşê çû Şamê û Helebê hemî cihê ku Kurd lê ew helperîn çêbû û xelkê me bi rastî bi coşek mezin tevlî vê serhildanê bûn da ku bidin xuyakirin ji rejîmê ku Kurd hemî li Sûriye yek in û yek helwest in û doza mafekî netewî dikin. Li Efrînê Ji ber ku tu ji wir e çi helwest çêbû te wê demê te çawa şopand ev serhildan? Ez bawer im şeş kes ji Efrînê jî hatin şehîdkirin. Tu karê vê hemî panoramakê li ser wê demê tu ji me re bînî ziman. Kerem bik. Belê spas di serî de sersaxî ji bo malbatên şehîdan û demek di rojin hal û giran de em li wan re ne bi bi hişê xwe ten eger em bi laşê xwe ne wan re bin ne li cem wan bin lê li bîr û baweriyê me em bi miletê xwe re ne bi şehîdê xwe re ne ji bîr nabin. Her sal tên bibîranîn, her wext tê bibîranîn çi di nivîsanê nivîsên me de, çi di helbest û raman û dengkirin û axaftinê me de bêt li ku derê divêt bila bibe. Dêmek Efrîn jî parek e ji herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê wek em dibên Kurdistana Sûriyeyê ye ku ne dûrî diyarde û serpêhatiyên ku li deverê din jî dibin. Demek li Efrînê pir ber xwe neda hetanî ku demek milet daket kolanan wekî piştevaniya xwe ji bo serhildanê nîşan bidin. Di vir de ez dixwazim tiştekî bo biraderan bêjim. Hin kes hindekî li xwe giran tînin wextê em bêjin serhildana Qamişlo. Yan navekî din lê dikin. Ez yek ji wê kesê ku ji wê dilgiran nabim, serhildan li bajarê Qamişlo dest pê bû. Tiştekî normal e mera wê navî lê bike. Wek di dîroka Sûriyê de di serdema Fransî de dibû Sewret el Gota û Sewret Cebel Ereb, Sewret yanê bi herêmî bûn. Tiştekî ez ne ez nabînim xelat e şaştî ye. Wextê nî serhildana Qamişlo an serhildana 12 Azarê. Lê te dît wek pirê caran ji Kurd dikevin nakokiyan li hev din nakin, hin dibin hev bêt 12 Azarê, hin ku bû ehdas ê 12 Azarê, herekî navek lê na. Lê li cem min ew serhildan bû, ew xêzeke dîrokî hat diyarkirin di dîroka miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Berê her tiştekî, berê her tiştekî sînorên Rojavayê Kurdistanê vê serhildanê ji me re dirust kir. Ji. Gundê Qermît li Qildeşta Licê li ser ava reş li Efrînê heyanî bigihînê Dêrika hem ku ew xêz hat diyarkirin demek ev yek milet e, ev yek helwest e. Di vir de mudîrê herêma Çiyayê Kurmê mudîrê mentiqayê Efrînê diçê ba doktor Dilovaniya Xwedê lê be rehmetî bû Mistefa Yûsif Pirs jê dike dibê doktor ana ev teşqelecî û ev vê xirapiyê dikin li Qamişlo rabûne wel Efrînê xêre çî şêwe jê ye. Doktor dibê baş wa Filistînî li Filistînê li dijî İsraîl radibin a wel bê derê li Şamê çî ne xwe. Xweş bû bersiva wî xweş bû wala. Mudîr mentiqa dibê yani hey mitil hedîkê Ev jî wek wêne ye, doktor dibe erê we ye û lîn bêhtir jî. A demek çi çi wate merakanî ji vê diyardeya biçûk te dî hadisak biçûk jî lê bi wateya xwe gelekî mezin e. Dîwarê tirsê hat şikandin li ba miletê Kurd. Dîwarê tirsê hat şikandin dikanê ji mudîr mentiqîkî re bêje li hemberê bisekinê û bersiva wî bidê. Li zanîngehan, li dezgehan, li kolanan, li her cihekî ku Kurd tê de hebûn li welatê Sûriyê demek bi serbilindî dikanê bêje ez Kurd im û li dirêjiya 60 salê dawiyê ku hikûmdariya Be'es li ser hukm e, miletê Kurd rabû heykelên demek dîktatoran şikandin. Miletê Kurd rabû bûyê coşa mezin li hember van hêzan sekiniyan. Ne Ereb rabû, ne kes ranebû demek miletê Kurd rabû. Ew dîwarê tirsê demek hate şikandin. Ev jî tiştekî nişkevayî bû ne tenê ji hikûmet re qander ku ji miletê Sûrî bi tevahî re demek li Sûriyê kesin hene kanibin rabin û ji rejîmê re yan ji desthilatê re bibên na tu diktatorî tu tu zulmî tu zulmê dikî tu ne başî yani tiştê di wanekî demek ev tiştekî ne bî di dîroka Sûriyê de wextênî em îro bi bîra xwe tînin berî 17 sala çima miletê Sûriyê dîn tev li tevgera miletê Kurd nebû ji ber ku tiştekî nişkevayî bû ji wan re wek tiştekî tu di xew de bibînî û tu rabî bûyê heqîqetek tu nema zanî ka çawa ez ez ê çawa bilivim çawa li tevê bikim helbet tevî wê jî hinek ji bîrewerên Sûrî hebûn serdana Qamişlo kirin demek piştevaniya xwe ji bo miletê Kurd nîşandin ew jî hebûn bila mere wê jî ji bîr neke di vir de dixwazim tiştekî din jî bêjim Wek civaknasekî ti diyardeyên wenekî mezin dîrokî û civakî ji ber xwe ve çê nabînin, ji nişkê ve natên der. Ew jê re zemînek hatibû dirustkirin. Ew zemîn dikişê hetanî 1986 li Şamê û li Efrînê bi hev re yek bûyer çêbû wextênî nehiştin Newroz çêbibe li Şamê ew da ketin pêşa koçka Komarê yani Qesr Cumhurî û demek şehîdê me yî ciwan Silêman Adî jî hate şehîdkirin û li wê dawê biryara hikûmetê derket demek Newroz eşkere bibe di bin navê cejna dayikê de. Di eynî saetê de, di eynî rojê de li bajarê li herêma Çiyayê Kurmênc li navça Kitix ku deşteke gelekî mezin û ciwan û delal e, li wê derê hin komên stranan ê Kurd di nav wan de koma Aştî hebû ku keke Eneye Dîk û Ebdû Aştî, Elî hin komên dîtir hebûn li wir amadekariya Newrozê dikirin. Ji hêvara de teştê xwe dibirin diçûn deştê wek sehna xwe hazir dikirin, cihazê xwe dîtinan çêdikirin. Bi sibehê re ew polîsê di herêmê hatin dûr wê sehnê û ew hilweşandin û xira kirin, nehêştin ti Newroz çêbibin. Rabû li erdê çêkirin, te dî bê bê ku mesela hemû cihekî bilind dînan û zar û birader çûn stranê xwe gotin. Pir neçû yanî kêmtirî nîv saetekê neçûn ha bala xwe danî ku polîs hêrişî milet dikin. Ev li deşta Kitix li di Newrozê de li 1986 de dest pê bûye. Hindê Miletê Kurd jî te dît têdî ku kom dibe yanî nêzîkî 2000 3000 însan li we derê kom bûye. Bi kevira havêtin polîsan. Polîs jî dûr 50 60 polîsî hebû. Çûn ketin kazîke benzînxaneyekê û xwe di bin dara de veşartin. Trumbêla mudîrê herêmê qulibandin. û yanê pevçûnek wenekî çêbû. Bi lasilkî bi lasilkî dêmek mudîrê herêmê yarmetiyê ji Heresi Sewrî Heresi Cumhurî çîna vê wan Heresi Cumhurî ji Helebê dixwazin û ew hatin demek gelek kes jî hat girtin gelek kes jî hatin îşkencekirin ev jî wek zemîneke ji serhildana 12 azarê wek tovekê tu diçînê û di devke de wê derkevit yani wekî wextî me ra diyardeyekê were şirove bike kom ser hev dibe ji vir ji wir ji vir ji wir hetanî di rojekê de diteqe. Êca hat û di 12 azar de teqiya di stadyonekî teqî di mubarak vanê futbolê de teqiye. Kanî di derek din de ba, kanî her di berkê de ba. Demek ev Kemiya kemiyê wextê top hev dibe, kom ser hev be, dikelê, dikelê, dikelê divê new'iyê derdikeve. Ew new'iya jî bi em jê re dibêjin 12 Azarê ye. Helbet wan salna em ne li welêt bûn, em li vê derê li derve bûn. Lê ragihandin jî wê çaxê ne gelekî xort wek ane heye di eynî deqeyê de ya di kêlîkê de em karin bibîsin tiştê ku diyar de û serpêhatiyên ku li welêt dibin wê çaxê me nikanî zû zû bihîsta. Lê di Dîsa jî xeber hatin demek li vê derê jî revenda Kurd li Ewropa, li seranserê Ewropa, li kîjan welatê Ewropa divê bira bibêt, li pêşa konsulxaneyên Sûrî, li pêşa balozxaneyên dewleta Sûriyê xwepêşandan bê ser û ber, tevaya miletê Kurd, tevaya partiyên Kurd, çi çev dibin, çi rast dibin, çi jor dibin, çi jêr dibin, kî dibê bila bibêt bi tevaya miletê Kurd diçûn û bi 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 germî demek piştevaniya miletê Kurd kirin û zor û zexteke gelekî mezin hate ser hikûmetê Sûriyê di riya dezgehên mafên mirovan li vê derê li Ewropa re û daxwaza berdana girtiyan bikin û ew jî hat xuyakirin di axaftineke serokê Sûriyê Beşar Esed de wextê dibêjit hin şandeyên derve tên Sûriyê demek daxwaza mafê Kurda vê derê dikin. Demek dengê me digînê wê derê yani ew kar û cefa û ew serpêhatî û ew xwepêşandanên ku li va derna dibin ew namayê ku dihatin nivîsandin ji destgehên Ewropî re ne li valahiyê çûn. Demek yani bi Kurdî eger em werin hîn Hîn tiştekî din jî pê ve girêdin di wan salan de 2004 2004 piştî rejîma Saddam hate rûxandin û li başûrê Kurdistanê Kurd bi ser ketin dîktatorêkî mezin wek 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 dêwekî li ser pişta milet û çû û milet bi azadiyê şa bû û ne tenê li başûrê Kurdistanê demek ew bû azadiya me teva bi coş û kelecaneke gelekî mezin jî tevgera ramanî a fikrî di nav Kurda de gel geş û germ bûn. Demek em di wê hêviyê de bûn me got aha roja rûxandina dîktatorê li Sûrî ji wa dîsa ne dûr e em jî wek Iraqê demek wek Kurdê me li Başûr bi azadî û bi serfiraziyê şa bin. Helbet wê roja wê her bit Em bi umîdî ne û em umîdiya xwe jî nabirin. Gelekî spas doktor bi rastî gelek pirs hene ne dixwazim ji te bipirsim lê belê dema me hinkî kurt e gelek hevalê me di backstagê de ne di stodyo de ne bendî me nin em karin ji te bêjin spas gelekî bo hebûna te ser Peyv TV welew demek kurt bû bi xêr pêşerojê de ez te bikim mêvanê xwe em karin ser gelek tişta biaxivin û her wekî dî jî ser nivîsandinê te yê dawî gelekî spas bo te em kêfxweş bûn bi hebûna te. Spas. Umêd xweşiyê de. Mêvanên ezîz, temaşevanên hêja em bibûrîn ku em gelek pirsê we em bersiva nadin ji ber mêvanê me pirin û pirsê me pirin bi rastî em hez dikin yani eger pirsên we jî derbarî mêvanê me hebin em karin bersiva we bidin. Berî ku ez derfetê bidim hevalê dîtir ez dixwazim ji kek Brahîm Yûsif û mamoste Cemîl Brahîm û Doktor Mehmûd Ebbas eger dema we hebe hema ane û deh deqê dî derbasî stodyo bin gelekî baş e ji ber ew jî bû gerek bibin mêvanê me. Ez yana mamoste Mûsa Zaxoranî pêşkêş bikim wekî dî jî mamoste Sedîq Şernexî hevala me Yusra û hevalê me Xurşîd ew ê pirsê xwe bikin ez de demek baş ji we dixwazim. Sağ be gelekî spas. Em lêborînê dixwazin ji mamostê xwe. Lê em kêfxweş bûn ku mer berdewam bûn û bi mer man vê demê gişî bi mer man û em silava dişînin bi rastî ji wan girtiyên di zindana de ku hatin girtin û em gelek silava ji wan bijîşka ji wan doktora dixwaz dişînin ku ew jî wek. Alîkar bûn gelekî bi birîndara re. Belê mamoste ez Xurşîd tê dest pê bike yan ez? Mamoste Em newêrin demê jin hebin bi rastî ji xwe berê em gunehkar in dica em nizanim ama fermo ka. Ca hingî tedlê tedlê min xweş e wita ca tu fermo na. Mamosta ne eger mamosta bi rastî mamosta Musa Zexranî ji min ji der stûdyo de ye heger mêvanê te wê fermo kin tu wîne kek Sedîq mamosta Sedîq belê fermo kin em û kek Sedîq em ê mamosta Sedîq em ê rawestin. Gelekî spas ji bo gelekî spas. Belê mamoste Musa em dîsê lêborînê dixwazin ku me gelekî dilhêviya xwe hişt. Belê mamoste ti ti di roja raperîna Qamişlo de û hûn li Kurdistanê rûdiniştin. Hûn karin hinekî ji me re bidin xuyanî bandora we wê demê li ser we li Kurdistanê û we çi karîbû hûn bikin di ji bo raperîna Qamişlo? Serçava berî her tiştî spasiya we dikim, spasiya Yekîtiya Giştî û karmendê Peyv û hemî mêvan û guhdarên we. Rastî ez heştê Adarê gihame Kurdistanê, ez û keçika xwe Şoreş a hat ku bixwîne li Camîa Salaheddînê a li wê derê me bihîst a serhildana Qamişlo. Gelek partiyên Kurdî jî li wê derê bûn, gelek serbixwe jî a kesên misteqil û kesên weka a weka ê ku hatibûn ji bo dîtinê û partiyên Sûrî jî li wê derê hebûn û têla dem dim dim ji bo kar nexwe hatibûn. Bi rastî li wê derê piştî ku deng derket a birazî kimî jî di nav birîndara de bû, birînayê gelekî dijwar bû, fîşekeke nemaza di wê wî de fecirî bû, dibêjine teleqat mutefecîra a pêşî jî veşartin, pey re ji min re gotin. A me li wê derê bi rastî li otêlê de Kar bû xwepêşandaneke mezin çêbû a li Hewlêrê û gelek alavên ragihandinê hebûn çi ê Kurdî û çi ê Ewropî a axiftin bi me re û nemaze bi keçika me re şoreş ji ber ku ew biçûçik bû û pîre jin bû a û li ser rewşa miletê Kurd li Sûriyeyê û êş û karê nebaş ku dibûn di mafên wan de û bi weke ku bi deng û bi dîtin pê re kirin û li pêşiya muzahereyê jî sekinî, li pêşiya muzahereyê meşiya bi rastî Kurdê herêmê jî ê Hewlêrê jî gelekî weke gotî guh dane vê xwepêşandanê û arîkarî kirin û dilê xwe êşandin û bi me re bûn û dilê xwe weke me dilê xwe bi vê serhildanê re êşandin û destê xwe weke gotî dane destê me û hemî Kesên hazir xwepêşandan gelek bûn, alav gelek bûn, televîzyon bûn, a rojnamevan bûn, ev e weke a axaftin pirs û bersiv û a li ser serhildanê û li ser rewşa miletê Kurd û û zilma zilm û setema rejîmê a û her her weke gotî gotina herî beloq ew bû we timama bi hev re digotin a Kurdistan yek parçe ya, Qamişlo Helepçe ya. Kurdistan yek parçe ya, Qamişlo Helepçe ya. A. Li bajarê Kurdistanê û li dûr kîja bajarê hûn derketin li mamoste? Li Hewlêrê. A li Hewlêrê. A. Miletê Kurdê me Iraqê bûn. Ez dibêjim wê wextê wê demê derfet tune bû çûn û hatina li Kurdistanê gelekî. Ev miletê Kurdistana Kurdistanê derketibûn ji bo xwepêşandanê. Ji bo raperînê. A Kurd partiyên Kurda û weke gotî hikûmeta herêmê a û ev weke gotî rewşenbîr û berpirsyar xwestin ku vê. Xwepêşandanê bikin piştgiriya serhildana Qamişlo û miletê Kurd li Sûriyeyê bikin a û bêhtirê wana bêhtir weke gotî diyar bû ev rêxistina pevra ev ev mesele pêk anîbû û ji bo wilo jî bi rastî Serok Mesûd Xwedê jê xweş bê. Belê me got em ê ana meşwe me got mamoste me got me bêjin helwesta Serok Mesûd di vê derbarê de çi bû. Dikaribî hinekî ji me ser biaxive ev jî bi rastî di pirsa min de bû got ez ji te re bêjim helwesta wî di vê derbarê dikarî ji me hinekî ser biaxive ji ber tu li wir amade bû. Serok Mesûd daxwaz kir dîtinekê bi partiyên Sûrî û hemî kesê Sûrî ê li Hewlêrê çi çi weke gotî serbixwe û çi partî û çi weke gotî mêhvan û çi ê ku hatibûna dîtinê ew xistine ba xwe ez jî di nav wan de çûm ez jî yek ji wan nabûm bi rastî ez wê rojê nikarim ji bîra bikim me carekî dîtibû wextê li li Zêwa li Îranê Serok Mesûd giriya a li ser wê meczera ku li Zêwa çêbû li Îranê a bi cara duwa min dît Serok a Kela girî kete qirka wî û nema karîbû biaxivê, got, Eyn wilo, got, Kurdê Sûriya, Kurdstana Sûriya xeta sor a. A ez nikarim xwe ji ber we bidime alîkî. Min du cara xwe kar kir ez herim. Got, ez vê Pêş Kurdê Sûrî rê nezane ne go Kurdê Sûrî wê xwe ji ser qesra avêje xwarê wê xwe kujin. Wa ti nama ti gotina ji wan re weke gotî newecihêne. Û niha jî got camêr got û ez di neqeba navbera min û wî na metro nîv nebû. A dîsa ez amade me go hûn ji min bixwazin ez ê sibe derkevim. We dê ez ê îro derkevim hûn çi dixwazin em li ber we ne. A û em nikarin wa û xebata wa ji wî re bikin û ez bîr nakim roja ku ez hatime Qamişlo a û Kurdê Sûriyeyê hemê weke gotî weke bi doza xwe re ne û bi miletê xwe re ne û bi xebata me re bûn a bi rastî helwesta wî na zêde bû behwir bika giriya nema karîbû biştixlê a erê wallah. Belê belê bi rastî cê kêfxweşiyê dema em dibînin piştgiriya Kurdê me ji hevdû re cê kêfxweşiyê yî. Belê mamoste me dixwest ev derfetek hîn meztir bi te re bin lê em lêborînê dixwazin ji ber mêvanê me wek te dît li hêviya me ne dema me kurt e. Em gelekî spasiya te dikin ku te îro bi me re amade bû. Em dîsê lêborînê ji te dixwazin ku me gelekî te hişt ta ku te hat û em em tenduristîkî gelekî baş te re dixwazin. Gelekî spas ji bo te. Ser saha ser çava ez jî gelekî spasiya we dikim û ji bo vî karî a û ez wek gotî spasiya wa kesê ku heme ê axivîn û bi rastî ez zû vegeriyam serê nîsanê ez vegeriyam û min got çênabê ez vir bimênim hineka got min bimêne tê çê çi kuştine şer e min got çênabê divê ez vegerim xelkê me Kurdê me li Sûriya têne kuştin ez ê vegerim û dîsa min bi qaçaxî lê xist ez hatim vegerame Kurdistana Sûriyeyê û ez çûm a eyn ez çûm piştî rojekê zaroka got muxaberat hatiye te pirsiya gotiye bera esrê li malê bê em ê ên a ez rabûm ez û diya zaroka em çûne konê Ferhad a Ferhad ê şehîd ê weke gotî navdarê şehîda Ê got di bin îşkencê de hate kuştin û min got wana min got heke hatin pirsîn bêjin bavê me çiwa eza şehîd Ferhad. Bela eyn wilo ji wan re bêjin ji bo ku zanibin a em ne di guhê ga de ne û em tiştekî naveşêrin û heqekî me heye û mafekî me heye û em em li benda we nasekin em ê herine bin konê şehîdê xwe. Saeta te xweş. Tu wefadar bû, tu dilsoz bû bi miletê xwe re tu vegeriya û gelekî spas ji bo te dîse. Em gelekî spasiya te dikin ku îro tu mêvanê me bû. Gelekî spas ji bo te mamoste Mûsa Zaxora. Çava, ser çava, ser kera. Me re be. Min bavê manê. Belê belê gelekî spas gelekî spas ji bo te. Mamosta Ebdaqî Huseyînî min derfet kê ji we re wê mêvanê xwe bibûre mamosta Xurşîd teşa tecbîr bikim. Min ji te pêşî got bike pêşkêş bik te. Dest û hest na jin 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 destpêkê de ne dest û hest sax bin Yusra. Tu bi xêr hatî mamosta Sedîq Şernexî. Xêrê Xwedê li te bê tu sax bê gelek. Em ê îro diketî nav lapê min de. Em ê ji pirsek wisa dest pê bikin. Hûn wek siyasetmedarekî Kurd gelo tevgera siyasî a Kurdî ji wan bûyerên dozdehên avdarê sûd girt? Belê zanê ji xwe pêşî ez ez we spas dikim vê vê şeva we dar xistî lê ez rexne dikim programê vê programê rexnek mezin jî ez lê dikim. Her kesê ştexilîn cihê qedr û qîmeta xwe ne û teqdîrê ne. Lê bes keno ev tiştê her çêbûyîn ne hereka kurdî kir. Hûn îro roj wextê vê vê emeliyê hûn diveşêrin yan hûn nayînin ser ziman, hûn xizmeta xetekî dibê ew xeta ku berî niha xelk dibêjin ehzabê kurdî tiştek nekirine û ehzabê kurdî em çêbûne ji çêbûna me re mesela PKK dibêjê çêbûna me re hereka kurdî çêbûye û hebûna me re hereka kurdî çêbûye ew xizmeta hûn bê hemdî xwe hûn xizmeta wê wê xetê dibê. Lê ez ji te rastî tiştekî bêjim yanî Ev yazdeh Adarê û ajotina wê û berdewamiya wê û tiştê bûyî hemû hereka kurdî kir. Hereka kurdî heger tune ba wê guh wê guh bîdê di wê demê de ew coşa çêbûyî nav miletê me li her çar parçeyê Kurdistanê li dinyayê û li Ewropa. Efrîn hat îro piştî wê berî du sal e Efrîn bi kamlê xwe çû lê ji ber ku ew hereke tune û ew qewet tune, ew kesê dilsoz tune, Efrîn ber tiliya çû û nîvê wê dengê derneket û nîvê wê piştgêriyê çênebû. Te nas kir. Ev heqîqetek e, divê em bêjin yazdeh Azarê ê pişt wê de hereka kurdî bû, yê pişt wê de bermicandî û parastî miletê xwe û çi kir. Ez ê bêjim teqrîben yeko bi yeko. Lejnek hingê di wê zehmetiyê de komîtek ji 11 partiyên Kurda çêbûn ne weke niha pir bûn û Xurfet li Emeliyat çêkirin ez jî yek ji wê Xurfet li Emeliyat bûm. Şehîdê me di wextê di wextê di lehza kuştin çêbûyî berî wê jî ev tişteha hazir bûbû yanî ev karê ha ji bo 11 partiyên ha lê wextê ji roja kuştin çêbûyî ev hereka ha hatin elaqet ava kirin û îtîsalat kirin, îtîsalat bi xelkê re kirin, miletê xwe re kirin. Ew bûn ku Ewropa herikandin, melayînê pera hingê perê Sûrî melayîna ji me re hat. Ew bûn ku Kurdistan, Kurdistana Iraqê siyasiyên piştgir kirin. Ew bûn ku hatin suhufî anîn û wê demê de ez hazir bûm, suhufîn hatin nav me de me bi dizî tanîn û deng digihandin Ewropa û û mûr diherikandin. Ew bûn ku meselen çûne şehîdê xwe, şehîdê xwe veşartin û hatin û her şehîdekî tê bîra min sed û tiştek hezar dane malbata wî ji bona dilxweşiyê teziyê. Taban û ew bûn ku birîndarê xwe di hepsa de parastin û derman kirin heta sax bûn. Û ew bûn jî ku di wextê kar, wextê ku ku meaş didane girtiya û didane malbatê girtiya. Û ew bûn jî ku ev alîkariya vî miletî ji hemû dera dan hevdû û tensîq dikirin û dane lejnekî de û ev karê hat kirin bi hêz çi çi kurdê wê tiştek kirî şehîdê wî çûyî yan birîndarê wî yan hepsî wî poşman nebê îtîbar bikê mêranî û heger ji ziyareta û heger hêrskirinê de heger piştgêriyê wa ev tiştê ha kir. Serwilo de rastî hereka kurdî yanî ne ji mehamê wî bû îro roj yanî vê sicilekî yanî em bêjin rojnamek yan jî dîrasata bikê di vê meseleyê he de. Îro dîrasat ji museqefê me û nivîskarên me ew dihat xwestin ew vê bikin yanî hele ew yek ji mijarê belê belê ew dihat xwestin bikin. Lê qenaeta min de hereka kurdî mamostê delal hereka kurdî karî wacibê xwe bike û hereka kurdî herekek wetenî bû wê qiyade vê emel ke. Ez te tiştkî bêjim meselen niha Wê wê demê de Hîşam Bextiyar hat, Mihemed Mensûra hat û birê birê Beşar birê Beşar Esed hat. Mahir. Mahir hat hat Enteriyê di go ka wên hel Enteriyayê Fercûnî ka pêş min bikin. Çû Enteriyê go ev e Enteriyê go e. Leno xortê me Enteriyê û Hilaliyê dinya hejandin. Go ev e go e. Ê go debabek 52 têra besî vê Enteriyê hemû heye. Dijmin çavê xwe hazir kiribû wî miletê me xwînrêjîkî bike û hedekî jê nedîne. Tê wê yek bêje min wela ka hinek xortin derkevin wela gerek me întîfada xwe berdewam kir ma çi kire baş e xeyo niha evî hikûmeta heya mewcûd 500 hezar însan kuştiye û hepsa de û kuştiye û û weke hûn hemû jî zanin ev iqûbat hene ev qet tişt hene. Karîne vî nîzamî deynin. Em wek hereka û miletê perîşan û bêtertîb û bêimkaniyat çi dikarîbû pêşiya vê tirsane eskerî û zalim bike? Mamosta li Ev vir heqîqeta pirsek min îro heye. ziman ketî tê de, ev tiştê Lêborîn îro ketî tê de isbat dike ew xeta hereka kurdî umûr tertîb kir û tehdîe kir û nehêlişt umûr tefaqum bê ew rast bû ew dirist bû. Ev kesê dibêjin wela me yê berdewam kiriba û me yê nizam şoreşek kiriba ev hemû jî tiştek ne tiştek ne di rê de bû. Bi delîl ev nizamî he piştî wê heft sala heta niha piştî 17 sala vî nizamî maye û qehr û qem'ê çêdike û ev qas însan ji xwe kuştiye û tiştek kesî nekarî vî nizamî herake. Hingê me hereka kurdî me nas kir ev em nizam çiqas zalim e û çiqas zordar e û çiqas imkaniyat û qeweta wî heye. Me karî miletê xwe dijî hene mamosta ez lêborînê dixwazim li vir ew bi rastî bi rastî pirsgirêkek hîne wilo tevlohev e mixebin mixebin te îro roj ti lêkolîn li ser wê bûyerê çênebûne ne ji bal tevgera siyasî a kurdî ve û ne jî mixabin ji bal rewşenbîr û ronakbîrên kurda ve ji bo wê yekê ji bo wê yekê ew dimînê di cihê ew ê de ew kesên nerînê xwe ji dayî rêz û hermet ji wan re û herweha rêz û hermet ji nerînê te re jî ji bo wê yekê jî em îşev me dixwest em ser wê biyerek wesa giring wesa ew di dîroka gelê me de em li ser bisekinin. Pirsa min e duyemîn mamosta Sadiq. Wê bûyerê de tiştek wesa belkêş bû. Piraniyên rewşenbîrên Sûrî li dijî şoreşa me wê demê sekinîn. Û piraniyê wan jî mixebin bel bi milê rejîmê ve çûn. Di nav wan de jî beşên çep. Sedema wê wê yekê li gor we çi bû gelo? Ez benî ew hereka kurdî ji 57 de ew hereka wehîd e ya ku rêk û pêk e û ya ku dikariye tişta bi destê xwe de bigire ya ku hereka munezem em karin bêjin Sûriyê de. Lê hereka kurdî hereka erebî ji hefteyî de hate perçiqandin heta digiha roja îro. Herekek wetanî û herekek muaradek heqîqî çênebûbû hemberî nizam. Hereka wetanî îtîrafa wa wetanî ya. Ê me wextê ez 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 vegirim piçkê paş de. Ê go dozdeh Azarê çêkirî û ev hemasa he çêkirî û em mêranî çêkirîn ew girtiyê me bûn wextê muzaharat dikirin wextê ketine hepsa de wextê me muzaharat çû dikir em diçûne Şamê û wa muarada di sê hebê ha ev navên wa wek nava dihatin xwedan dor me hingê me hêrakek sewrî çêkir. Ê ku wextê muntedeyat hereka kurdî muntedeyat çêkin û qeyde dikin hingê me hêrakek sewrî çêkir. Ew hêraka sewrî ya ku bi bi hûnan dibû bi hêraka bi xebata xebata Şamê re û muntedeyatê Şamê çêbûyî wê ew ê niha wa nûka dest pê kir ê me hingê ew bi salên dirêj ber me di ser me de bû rû hereka me rêkûpêk bû hereka me munezem bû. Wextê ji ber vê yekê wextê nîzam ev muamera ha xorta anî ziman wextê ev muamera ha ser me çêkir dixwest di wê de de ne tenê hereka me biçewsînê dixwest miletê me ji holê rakê miletê me biçewsînê lê em agihdar bûn hereka kurdî agihdar bûn vê leyistika xeter û xerab û me miletê xwe parast ji wê merhelê bî delîlê em ev qesa çû jî kesî nekarî vî nîzamê hayî xerab weke na hedekî jê re deyî. Ez dixwazim çi bêjim? Ez dixwazim gotin kî tenê bêjim. Ez dixwazim hûn vê mesela ha ne ti cara yanî ev ev wextê siyasetmedarê me îro di vê civatê de nînin û her yekê bîranînê xwe û rola xwe rola hereka kurdî nebêjê bê yanî tekfîl bikin nebêjin eva he ne xizmeta ji resmandina tarîxek rast û dirist ji wê merhelê de. Ez dixwazim bêjim inu ji va rewşenbîrê me nivîskarê me belkî ew ji wa dihat xwestin bêhtir ji vê hereka ha ya ku ku qelemê wa zeîf bûn îmkaniyatê wa zeîf bûn rûn li mala xwe binivîsînin vê tarîxa vê vê kitêba ha mezin çêkin. Dest xweş bin. Ez bawerim nama te giyaşt li vir pir pir name jî ji me re tên wek agahdarî ke ez ê bibêjim rêz û hurmet çi kesên gejme re dinivîsênin herweha ew jî nerînên xwe din xuya kirin cardî ez dubare dikim ew ew mijar gerek em li ser bisekinin gerek lêkolîn lêkolîn li ser çê bibin ew bûyerek gelek giring bû bo yekê jî em hêvîdar in bi alîkariya kesên wek we û hewla êdî jî em ê di rojên bên de. Hewl bidin li ser bisekinin. Îro niha ez bêm mamosta Cemîl Brahîm li gel me ye, mamosta Brahîm Yusuf, mamosta Doktor Mehmûd Abbas, xwişka Îsra. Em mane xwe bi xwe, em ê tev ez ez wasa wek pêşniyar em tev derkevin û belê. Kerema kir Xurşîd, spas gelekî Xurşîd. Mamosta Sedîq dixwazim bimîne bes ez ê pirsekê jê bikim. Biborînin. Mamosta Cemîl jî tu bi xêr hatî. Mamosta Paş Brahîm û Doktor Mehmûd jî got derbas wên gelekî baş be. Ez ê hinkî we bidim paş Yusra tu dixwazî tiştekî bijê ji ber pirsek me ji mamosta Na na. Sedîq heye. Erê, em ji ber deng wexta dengê me zehmetî em ev dibihîzin. Gelekî baş. Mamosta Sedîq mebesta me ji vê şevê û ji vê xelekê tu carî ne ew e ku em tevgera xwe ya siyasî iqsa bikin, ne ebeden. Belkî piraniya mêvanê me kesên rewşenbîr bûn, ev xebera te ye. Kesên siyasetmedar me nanîn, vay tu heye, vayê mamoste Cemîl heye, heta derecakê mamoste Doktor Mehmûd ew jî siyasetmedar û vayê her wekî din jî Brahîm. Brahîm te terektor bi xwe re anî ev çi dengê? Deng bes deng bike baş gelekî mamoste Brahîm tu bi xêr hatî, doktor tu bi xêr hatî. Ez ê Belê ez ê mamoste Sedîq têxim pêşî de. Mebesta me ew bû mamoste Sedîq ji te jî û ji temaşevanên hêja re ku em ti carî em şerê tevgera kurdî nakin. Lê belê bûyerek çêbû, bûyerek gelekî mezin bû. Wek me got miletê me heta ji wê bûyerê jî meztir bû û rola xwe lîst bi rengekî gelekî spehî. Bêguman tevgera kurdî bi hemî partiyên xwe cihê wa hebû lê ne ew şûna mezin. Yanî mesela niha eger ez piştî ez nate yanî em hemî malbatek in wek li vir. Ez vê telîqê bînim, ez vê telîqê bînim ser şaşê ez û te bi hev re bixwînin mamoste Sedîq. Ji bo tu zanibi xelk ne xeşîm e, xelk ew jî heqîqetekê nas dikin. Ne mebesta me em bêjin tevgera kurdî ne tiştek e û tiştek nekiriye. Lê heta şaraa kurdî bi xwe jî dizane kar û xebata ku tevgera kurdî kir di wê demê de ne li gor hecmê wê bûyera herî mezin bû. Babê malê ez ne te me. Hereka kurdî eger tune ba wê yazdayê azarê tune ba vî şeklî. Belkî heba lê bi şeklekî faşil ba, wê bi şeklekî şaş ba, wê nedibû nedibû berhem ji miletê me re. Nedibû xebat, ne girtiyê me girtiyê me alîkar ji wan re nedibû. Ewropa nediherikî, mal ji wan re nedihat. Xwîna va girtiya, xwîna va şehîda nediçû. Mirîndar çê nedibûn, îlam nedihat herikandin. Bi deha sihufî û siyasetmedar û Ewropî û sefarat hatine di vê merhelê dizî hatine ji bona vê meselê rast bikin. Heger ne ew van pêşiya rê rê heger ne ew van rê li li sefaretê Sûrî û li zebaniyê Sûrî li Ewropa rê nedigirtin weke ew naiba reîsê cumhuriyê û xeyrî wê. Yanî heger ne hereka siyasî ba kesekî nedikarîbû wana bixêt vê asê tenga de. Rast e miletê me, xortê me ew ardûyê xebatê bû lê heger hereka ne munezem ba nedibû çê nedibû ev tişta dibû mamoste. Belê. Mamoste ez karim hekî biştexilim bavê manî piçik derfetê te bidê me dikaribe. Bavê manî ez bêjim rola partiya gelekî hebû dema piştî şoreşê ji bo ge navbera wa û nîzam nîzam nehat bi milet re rûnenişt ji bo çareserî bi pêşkêşa wa re ji ber gelekî êrîşên wan ereba hebûn li malê menî Kurda bi taybet li Hesekê ew li wan dihatin girtin Seyarê wan çewitandin ereba bû di û li malê xwe dimabûn asê. Lê tevgera siyasî û qiyadatê wê rûniştibûn û danûstandin bi nîzam re kirin hetanekî ku gisekinandin. Ji ber vê dawiyê piştî ku şoreş sekinê îca êrîşa ereba hat me. Êrîş hat me ji ber nîzam piştî Ew cencewîrê ereba hatin dikan vekirin. Min bi destê xwe ez lecdeng bûm ji sisiya, min bi destê xwe hingê milyon û nîvek min weziandin wa dikana bi navê herekê û nava de hinek ereb hebûn. Me hêlişt me me hemû tişt textiye kir wê hereka kurdî de hingê. E'lamiyên û siyasiyên û emeliyatiyên me hemû tişt textiye kir. Lê îro roj wextê neyê behs kirin bi rastî ne ez serwet bêjim lê gunehiyeke yanî di vê wextê neyê behs kirin yanî. Ew hereka me em 11 tenzîm bûn. Mamoste Sadiq em ne li tu vedgerînin. Mamoste Sadiq. Em ne li hev du vedigerînin. Bi rastî wek tişkîn û temaşevana ev tişt gotî em jî kê li temaşevana vedigerînin. Ji ber wilo ez dibêjim belkî hevalê me yê mane gelekî mane derfetê bidin wan ew biştexilin. Piştî îzna bavê manê û Ebdullah yanî ez vê gotinê dibêjim. Belê bavê manê belkî pirsek wî hebû dixwest temam kê belê. Deng nayê. Gê min girtinî yala bes xem nak. Min Ti mişkile min dixwest ez lêborînê car dî dixwazim mamosta Cemîl niha mêvanê me ye mamosta Cemîl İbrahîm berî wê ez dubare dikim wek têbînî ew em gerekî gerekî lêkolînin lêkolîn kûr çêbibin ji bal rewşenbîra ve ronakbîra ve Ji ber tevgera siyasî a Kurdî ve a ku kêmasiyê wê ji dîwarî dane ta îro roj tik lêkolînên ew çênebûne. Ji bo wê yekê heger tevlîhevî jî hinekî hebe tiştek normal e û dirust e û her wiha jî ew kesên derketî, mêvanê me derketî jî herekî nerîn û bîr û baweriyê xwe gotin, rêz û hermet ji hemû wan re. Ez mamosta Cemîl ez bi xêrhatina te dikim. Êvara baş. Ji karema te re Xurşîd biborîn tu jî û mamoste Cemîl jî. Bêguman mamoste Cemîl heqê wî heye em pirsa jê bikin û her wekî dî jî mamoste Brahîm ew ê ez û wî em ê li dawî bimînin û Doktor Mehmûd. Kerem bik Xurşîd pirsê xwe ji mamoste Cemîl bik. Belê mamosta êvar baş mamosta Cemîl dubare êvar baş. Mikrofona te ez bêm girtiye mamosta. Belê. Mikrofona te girtiye mamosta Cemîl. Deng deng girtiye deng. Deng ji cem te girtiye mamosta. Erê wala deng girtiye wa evara. Belê belê. Ya te jî ya te jî bixêr û xweşî bê. Li vir pirsekê ez dixwazim ji we bikim hûn hatibûn hilbijartin wek wek serokê komîteya parêzerên ê ku hatibûn hilbijartin wek serokê komîta parêzeran ji bo wan girtî û ewan hûn bal bi Şamê ve çûbûn paytextê ve jî gel we jî hinek parêzer hebûn hûn wek serokê komîtê balbor ve çûbûn bija pirsa min ew bû ew hevalên bi we re ê got komîtê de heger dikaribê hinekî li ser wê komîtê ji me re deng bikê û herwiha ew hevalên bi we re jî ê gon çûbûn ji bo parastina wan girtiya û herwiha azadkirina wan. Belê. Belê spas. Piştî ku min raperîna Qamişlo, serhildana Qamişlo ku em çi nav lê dikin serhildana Rojavayê Kurdistanê sekinî û gelek xelk hatin girtin bi hezara bi rastî hatin girtin bêtirê wan ciwan bûn, xortên ciwan bûn. Piştî Çendakî ji êş û tezîb û eşkence gelek berdan. Ez ji bo dirêj nekim, di dawî de dor 170 kesî man ew dan dadgeha, dan mehkema. Tevgerê jî hat ji bo ku parêzer di daweyê wan de di dosyeyê wan de bixebitin, hatin cem me, ez yek ji wan êk hatin cem me, ez jî Me got em dixwazin parêzerê me di van dawa de bixebitin. Me got em amade ne baş in bê bê wek ereb dibêjin bê et'ab bê tiştek. Her ez dibêjim belkî wê çaxê 12 partî li hev civiya bûn navê xwe kiribûn tevahiya partiyê Kurdî Mecmû el Ehzab el Kurdiye. Got her partiyek wê muhamîkî wê parêzerekî binav bike, destnîşan bike û komîte bi vî şekilî gerek ji 12 parêzera bihata avakirin. Wek tê bîra me neh partiya navê parêzera dan em berê neh kes bûn. Dor û sisiyê dî jî ketin nav me. Hevalkî me Serêkaniyê ne ne bi navê ti partiya me anî. Ji ber ku Serêkaniyê kes tune bû û du du hevalê di jî parêzerê hevalê me ji ber ku partiyê wan ew guhertin em welhasil em bûn 12 kes. 12 kes em di vê komîtê dixebitîn. Di civîna pêşî de li nûsîngeha me civiyan û bi rastî civînê vê komîtê hemil nûsîngeha min bûn, mekteba min bûn. Civiyan û ji min xwestin ku ez bibim serokê komîtê. Min jî bi dilxweşî û bi şanazî me me erê kir min got bila ez bibim serokê wî. Hevalê me ji bo ku hinek mafê wan bidin wan ew jî. Guhdarê me ya bînerê me wan nas bikin. Hevalê me ê parêzar ê gibmir e. Ez navê wan hema wilo wek gotên bîra me ez ê bêjim. Tirkî Silê ji Amûdê bû, Ebdulezîz Eyo ji Serê Kaniyê bû, Brahîm Ehmed ji Qamişlo, Fethî Faris ji Qamişlo, Fêsal Bedir ji Hisiça, Faris Seyid Elo ji Hisiça, Ebdulselam Ehmed ji Hisiça, ji te bêjim Redwan Sîdo ji Qamişlo, Mehmûd Umer ji Qamişlo. Ev êk bi navê partiya hatibûn, ez bê qey hema ev bûn. Hesen Mişo jî hebû. Hesen Mişo jî ji Qamişlo. Bijî bijî dest xweş bê ser van têbîniya bi rastî ew ew ji bo dîrokê yanî em bizanin tu jî wek cardî dubare dikim wek serokê parêzera te hatibû ew kirin hilbijartin bi wê yekê ez ji bo dîrokê dibêjim ew kesên wesa gotinek dihat ew piraniyên girtiyê me mixabin yanî li ser raporên yê istixbaratî piranî hatibûn girtin. Ew wek wek kesek pospor, wek kesek parêzer çiqas rastiya vê vê tiştê heye? Ne piraniya wan, sedî sedê wan li ser wek erebî dibêjin tehqîqatê ê muxaberata ê asayîşê hatibûn girtin û û şandibûn mehkemê û ew îfadeyek ji wan stendibûn jî bi zorê ji wan stendibûn. Gava te di di malperek di di dîsa got ez ê dîsa bêjim yanî bi şêweyên gelek kirêt ne tenê îşkence heya meseleyê namûsê jî dixwestin pê fişarê li wan bikin ji bo gidanpêdana îtîrafê bikin tiştê bixwazin bêjin bêjin erê. Ji ber wilo îca wextê dan mehkemê û berî herin cem qadî tehqîq îfadeyê xwe bidin em her carê em diçûn cem wan zindanê em diçûn hepsê me ew kom dikirin me ew didîtin me ji wan digot çi bêjin baş e çi nebêjin baş e. Ji ji tiştê ê giring êk me ji wan digotin me ji wan digot ew danpêdan ew îtîrafatê ku li ber qadî li ber muxaberata we dane jê vegerin bêjin bi zorê ji me hatine sendin ne wilo yê rastiyê bêjin wilo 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 çê çilo çi bar çêbûyî wilo çêbin yanî ez karim bêjim sedî notê wan wilo hema ketûber hatibûn girtin wek ereb bê eşwaî hatibûn girtin nego dest bi dest girtibûn evî vê de şewitandî ya vê de dikanek vekirî ya nizam çi kirî ema kî ketî ber wan ew girtine. Belê. Dest û hestên we sax bin. Karek pîroz bû we kir. Hêvîdarim keda we pûç neçê. Em ê li vir derfetê bidin. Heger gotinek mamosta Sedîq hebe ez lêborînê dixwazim belkî me hinekî ew kir. Mamosta Sedîq fermoka. Gotin kurtayî û wextê we nastînin û va xortê dî hene weke gotî dereng jî çêbû da belkî guhdar teebîn. Ez dîsa ji we spas dikim û vê hemû karê hatî kirin û îro rojek weke gotî bû rojekî pir giring bû nû em vê dirêjayiyê ser bisekinin. Kak Xweşîd mudaxile ke piçûçik berî Ferma ferma doktor ferma. Kak Sadiq tiştê ku partî kê ne minete ser miletê Kurd. Em wextê rexna li partiyê Kurdî dikin em li kêmasiyê vê dikin em ne li qenciyê wê dikin. Qenciyê wê na çê nabê bikê minet ji miletê Kurd re. Dema ku xidmeta milet kuriye ew jê tê xwestin. Bes tu wê bikê pêşkêş û wê ne şoreşek ra kiriya bi rastî tu mafê miletê Kurd dixwî. Ji ber ku heta roja vê kîlîkê partiyê Kurdî rola xwe xweşik nerabûwa weke ku pêşkêşa miletekî bê. Pêşkêşa roş yanî giranbûna milet bi gelekî gelekî partî ji partiya mezin re. Ne ku em partiyê Kurdî wa xiyanet dikin, ne ku em wana nakine niştimanî ya welatparwer. Tu yek ji wa yî. Tu insanekî cihê rêz û îhtîramî yî. Bes kêmasiyê ku kirin bi gelekî girîngtir e ji raperîneke weke ya miletê Kurd li wê dê rabûwa ku ku dinya timam heja ez li vê dê li Houston bûm li qenatê Houston yê mehellî ne yê diwelî min re îtîsal dikirin ne ku ji bo derkevime ser televîzyonê damezên çi nûçe çêdibin. Ku Partiyê Kurdî ser wê astê vana wî çi nûçe ji wa bistînin. Qusûrê me gire ma biştexalî mudaxele kir bes min dixwest ji ber ku em peyv tî. Nivîskar rojnamevanê Kurd wextê gon behsa partiya nakin çik nakin ji ber ku rola wê ne di wê bingehê de ye. Ez kek kek doktor ez dikim raya te lê ez Mamosta Sadiq ez ê ez ê ez ê bersivekê Ez ne na berî berî doktor doktora raya te ez ne bi raya doktora me û ev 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 raya ha nisbetiya doktor dayî Belê belê. Bes ez ê vê gotinê ti tenê bêjim. Raya doktor. Ez ê ez ê dîfaa te bikim dûr ez ê gotinê bidim te. Ji bo beriyana me anî ziman, beriyana me anî ziman ji bo rola partiya di wê serhildana Qamişlo. Yanî dema ji Mensûra pirsîn, wê çexê Mensûra ew berpirsê herêmê bû. Jêr got ev şoreşa serhildana Qamişlo kî pê re bû? Taban dîsa ye dibêjim ez reklamê ji kesekê re nakim. Got hinê kan û lapoçiyî û kan Hizbil Yekîtî. Wê çaxê felen Hizba Yekîtî gelekî çalak bû di hemê di ber di tevgera xwe de. Bêguman ev her du jî eger em bêjin partiyê Kurdî nin. Yanî eger em bêjin Apoçî bi Apoçiyê Sûrî û Yekîtî yanî beşek ji tevgera Kurdî yanî wê demê dîsa jî em me anî ziman ev heqîqeten. Yanî em em heqê wan naxwin û li gotina doktor jî tiştekî gelekî xweş got, ez hêvîdar im ku tu bersiva wî bi kurtî bidî ji bo em derfetê bidin mamoste Brahîm û em xelekê bi dawî bikin. Kerem be Belê spas spas. Zanê kek doktor ji xwe ez ne pêre me di vê şerhawî de ser û ehzabê Kurdî kêmasî kirin yan xelatî kirin yan jî dewra wa tune bû. Heger dewra Kurda tune ba û berî wê û piştî wê muzaharatê dikirin û girtiyê qedimandin û ew ecwaê nîdalî ê çêkirin. Heger tune ba yazdayê azarê bi vî şeklî çênebûn. Wê çend heb kuştiban wê li cihê xwe de maban û xelkê wê çûban mala xwe û intiha. Lê wextê hereka kurdî hat ew hedes çeyirand û kir xizmeta qediya kurdî de û kir qediyek şibih duwelî çî kir. Belî niha heta nîzam xwe jî nedikarîbû vê tesewirê bidiyê de wextê rêkir û wa anî ziman in wextê rêkir û wa edeb bikin kurda nîzam xwe jî tesewir nekir. Nîzam hat go xeyo vê pêlê go go weqfûn hel hel sêl hada vê pêlê bisekinin nîzam hat xwe ricayê hereka kurdî kir. Yek. A dîtir jî me ecwa zanîn ne ecwaê Kurdistanekî çêkir. Duh bû referandûm çêbû û hikûmetek rûniştiye û qaidek ezîm e û dewletek çîk e. Wextê dewletê dewleta got divê Kurdistan çênebê çênabê. Em dizanin me hingê jî zanî û niha jî em zanin. Kengî hereka şebekî wexte got tiştekî bike mumkin e tiştek piçûcik bike wextekî jî got tu miletê xwe biparêsê. Hingê em in Em in ji me re rêkin. Ez yek ji wan bû got senadribukum biyedin min hedîd min got hûn wextê hûn min got em çi ne? Ez heger hej miletê xwe bikim ez miletê xwe neeridînim ji top û tayare û îmkaniyatê we yê mezin de. Ez hej miletê xwe dikim ez miletê xwe neeridînim top û tayarê we û êşê we re. Ne ino em ji we ditirsin lê em zanin hûn çi ne û em zanin em jî çi ne. Feyzen hereka Kurdî destekî şixulîn. Belê hereka Kurdî yek dest bû. Bi rastî hilm bû ji me re. 11 tenzîm Ustaz Cemîl hazir bû niha kerem kir jî got çawa çawa emeliyat îdare dikirin. Emeliyatê îdara qanûnî dikirin û îdara siyasî dikirin û îdara malî dikirin û îdara emeliyata dikirin. Ev qas heger hereket tune ba wê tiştek ji vê tiştê tune ba. Lê wextê hereket çû te dît di Efrînê de hereket tune bû çi çi ji Efrînê re çêbû. Tiştek ji Efrînê re çênebû. Mamosta Sadiq Wek interneta wî sekinî kek Xurşîd Belê min ez dixwazim wek pêşneyar bibêjim ewa mamosta Sadiq dengê min dikê wek pêşneyar di xelekin di rojin bên de em xelekekî wesa taybet çêkin li ser vê mijarê ji ber ku bi rastî jî ez dubare dikim mijarek teblîheva ji ber ku sedema sereke lêkolîn çênebûne û ew jî ez rexne ronakbîr û rewşenbîra dikim û herwiha tevgera siyasî jî lêvegerek lêkolînî kûr çê nebûa ji bo wê yekê dimîne em em wek pêşneyar di rojên bên de em karin heger xelekek bê di do sê gerek bê em ser vê mijarê rawestin em xêrana mamosta İbrahim Yusuf dikin tu bêdeng bûyî Belê ji kerema te re ji kerema te re Xurşîd zane ez dixwazim ez û mamoste Brahîm û Doktor Mehmûd em tenê bimînin ji ber heqê we her du kahîn me nedayî we ez ê pirsê xwe min ji war hazir kirî mêvanê min in. Spasiya mamoste Sedîq dikim, mamoste Cemîl û her wekî xwişka Yusra û te jî Xurşîd. Min jî digot ez ê min digot kekê Brahîm. Mamoste Sedîq herê ez karim gotin kê bêjim bavê manî. Fermo. Êvara we teva bixêr. Xwest wilo bilez dibêjim bi rastî yanî min du nerîn bihîstin. Di du nerînê ne wek hev min bihîstin. Yek ji wan a mamoste Sidîq, yek ji wan mesela tê gotin a Doktor Mehmûd hevalê me. Berî hemû tiştî dixwazim bêjim min wilo mamoste Sidîq mamosteyê min e. Ez jê ser destî wî wek dibêz fêr bûm û zîn jî ser destî wî fêr dibim. Belkî nerînek wilo min dît wilo منفعل bû dibê hûn wilo dinerin. Yani wek medxê xetekê yani wilo cara me ro hevdû da joyê yani hûn şaşin na nirînin henin doktor mamoste Sedîq tê wek xwe bêjî ez jî nirînik xwe wek xwe bêjim û mamoste doktor Mehmûd jî wek xwe bêjî. Yani te teva kir wilo wek yekîtiya nivîskara yekîtiya giştî wek xetek me heye yani Wilo ez belkî ji dev te re bûm. Bes tiştek heye ez ê ana vegerim bêjim. Mamoste Sedîq bi rastî jî ez pêr disekinim. Gelekî di nerînê Gogwî got û helwesta wî ji partiyên Kurdî û ji tevgera Kurdî. Xalên wilo bironî yanî niqatên îcabî gelek yanî ji tevgera Kurdî re henin û bi taybet jî di serhildana a 12 Adarê rolek lîstin. Gelek heb henin evê wilo wek dibê muteterrif dixwestin bêjin û wan serhildan sekinan. Na serhildan sêzdê hey sêzdê avdarê rejîmê sekinan yanî tişkî me tune bû. Ew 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 hisara dora Qamişlo kirin xort hezara girtin şehîd yanî zêdê wilo yanî kes nema ji malê xwe derket. Tiştê ku hebû yanî hêzên me xortên me Kurd û nav ware yani serbixwe jî pir bûn yani miletê Kurd serbixwe jî henin û partî jî henin serbixwe û partiyên me kar kirin û yani karên mezin kirin li cem deriyê sefareta û û li hundirê welat jî wek dibêjê karin yani gelekî mezin yani bû ji bo ji bo yani ji bo yani gotina no PYD PKK yani wê wê demê rastî yani keskî wa tune bû û wexta ku behsa wiha dikirin yani wek tê gotin wek divê ضد mechûl yani dixwestin bêjin wela xweşî hin ka heger hatibê gotin ino ضد mechûl dixwestin bêjin bes yani dixwest bêjin ضد yani yekî mechûl û lo kiriye ji ber ku bi rastî jî tişkî wa li wir tune bû heger ana dîrokek neh ji xwe re binivîsînin ez xwe ez ji wan şehedebûnê didim îlam ê yekemîn ku bi serhildanê li sekinîn îlamê wa bû Roj TV yani tehmîsek kul û hemasek mezin yani wê demê kir. Tiştekê ez dixwazim vê jî bêjim wek mamoste Sedîq êgo jê êgo ev ev yani xelk fêrî netewa wa kirin êgo ev hestê bilind çêkirin Kî bê ana sed salê din hinek hukm bikin li Kurdê Sûrî êgo em fêrî wek dibê rumûzê xwe mezin kirinin êgo hişt hişt netewa xwe bikin partiyên Kurdî nin ji Celadet Bedirxan bigir hetanî partiyên me biçûk tevlî ku em ne wek mamoste Sedîq ji belkî ez ana pek pê re bitefiqim û tev jî wilo wek dibê wek hevin na yanî hin şaşitî jî hundirê partiya de hene mamoste Sedîq ez jî hevdû rûnên jî wê wek bibêjî wê bê belê şaşitî jî hene ana ku partiyên Kurdî ku bên muracea xwe bikin lê vegerekî çêkin wê bêjin em di ku de şaş bûn û em di ku de şaş nebûn şaşî jî ketêne bes ê ku bêjin wan yani ev ev serhildan vemirandin nerastê serhildan êk ji mala xwe derket roja 13 meh û 14 meh bera bê ez bû derketin yani rejîmê bihêzên mezin xelk sekinandin îdaret الامر الواقع yani serhildana ku çêbû serhildana ku çêbû yani tevgera Kurdî munfeil bû tiştên çê dibûn boyerên çê dibûn ewan serrast dikirin dixwestin ku bi eqel xesair wek tê gotin miletê Kurd wê wê tecawuz bikî. Dîsa dixwazim bêjim bi rastî jî yanî anha teşwîhek çê dibê ji karên partiyên Kurdî êgo kar kirinin tev rokê ji roja zeke de partîkê û nez dikevin partîkê ji partiya bes êgo gi ev hest cem me cem Doktor Mahmûd yani xuliqandinin cem Doktor Mamoste Sedîq cem Mamoste Cemîl ew partiyê Kurdî em tev şagirtê wan in yani di hezkirina netewa xwe de. Ev îdama anha dibê, ev îdamek bi rastî wilo tê kirin, bi rastî îdamek ez wek kes ez ne pê re bim ebeden, divê mero niqatê wan ê îcabî jî bêje û divê mero yanî zêdê heqê wan jî nedê wan, tim di bin rexneyê de bin. Spas. Spas gelekî mamoste Ibrahîm. Heger. Gotinên wê yê dawî mamoste Sedîq, mamoste Cemîl hebe hûn karin her yek bi deqakê bînin ziman wê gelekî baş be û dora hûn karin herin hûn serbest in. Paş pirsên me yên taybet ji mamoste Îbrahîm henin û ji Doktor Mehmûd henin. Ji alî me ez carek dî spas dikim. Ji alî min de carek dî spas dikim û weke gotî her tişt nayê gotin di vê tengasiyê de û ez spas dikim jî şerha mamoste Îbrahîm jî şerh kirî nîqatin hebûn belkî min negotî got. Û ez xêr û xweşiyê ji we teva re, ji miletê xwe re û înşellah dozayê azarê werê em di wed'ek rewşek xweştir de bin û miletê me di halek xweştir de bê. Spas ji we re. Spas gelekî mamosta Sedîq. Mamosta Cemîl. Hevin dîsanekê temam hevin Mahmud Doktor Mahmud ji kerema te mamosta Cemîl axaftin jê re kerem bike mamosta. Ez dixwazim tiştekî bêjim ji bo Mamosta Sedîq û Doktor Mehmûd yanî tevgera me yê Kurdî ew jî zarê vî miletî ne, ne ji derve hatine û ne xerîb in yanî ew jî ji vî miletî hatine ji nav wî ne û bi seda ez ne eger ez nebêjim bi hezara xelk di nav vê tevgerê de ne wê şaş jî bibin wê rast jî bibin wê tiştê baş jî bikin wê kêmaniya jî bikin dîsa vedigere ser gelê me ser miletê me yanî ser terbiya wî ser civaka wî ser rewşenbîriya wî li ser exlaqê wî dîsa vedigerî ser wê yanî heger mamosta Sedîq wek siyasîkî ya ez jî çend salekî di nav tevgerê dixebitîm em ev yanî exlaqê xwe û rewşenbîriya xwe me ji vî miletî wergirtî me ji xelkê ku em bi war dixebitîn me wergirtî û ê ku em bi war dijiyan me wergirtî yanî ji mala xwe ji dara xwe ji bajarê xwe ji gundê xwe dîsa em giş xelkê vê miletê ne yanî bera em gelek guneha nexin histê hev bê kêmanî çênabe bê kêm û kurî çênabe wê kêmanî hebin wê tiştê baş jî hebin û saeta we xweş destê we xweş bo vê semînarê jî gelek spas ji we re şeva we ma xweş. Şev xweş mamosta Cemîl Doktor Mehmûd te çi dixwest bêje Doktor Mehmûd? Mayka te girtî Doktor Mehmûd. Mayka te girtî Doktor Mehmûd. Mayk mayk ji kerema xwe dengê xwe vek. Li vê dezê kurtî bêjim taban kak Sedîq weke ku min jê re got yanî ez yek ji partiya ve cihê rêz û îhtîramê ye û ne bes ew tenê yanî heme kesê ku di partiya de kar kiriye bi dehê cara ez vê dibêjim û her tem dibêjim. Insana neştimanî ne, welatperwer in, welatparêz in, cihê rêz û îhtîramê ne, hevalê min in, dostê min in, pismamê min in, kuramê min in yanî ne ku ez ev ya hineke kevn in ez dibêjim wela partiya me harin ez dibêjim kêmasiyê wan hene yanî wextê ku karekî dikin ji miletê xwe re minetê li milet nekin. Ew ji we tê xwestin hûn wele bikin. Wacibê wa ye. Wacibê wa ye. Ji min nexwaz ez werim pesnê te bidim. Yanî wextê ku tu dibêjê min tu dibêjê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd çima tu nayê pesnê partiya nadê tiştekî şaş e. Tu dikê û çi nabe dibêjê min ka were pesnê min bide. Ev xizmeta ez ji kê di partiyê de ya di duwa kak partiyê Kurdî ne tevgera Kurdî timama. Partî parçeke ji tevgera Kurdî Îbrahîm Yûsif û karê xwe û Îbrahîm Mehmûd û zarokê Îbrahîm Yûsif wextê ku kar dikirin parçeke ji tevgera Kurdî bûn. Tevgera rewşenbîrî roleke gelekî mezin dileyzê. Tevgera ya ku kak Cemîl yanî tevgera dadegehî roleke gelekî mezin dileyzê ku ewna nebane Partiya Kurdî nikarîbûn tiştekî bikin. Hemiçka bê pere bê tiştek hatin xizmeta miletê Kurd kirin. Divê vê cudebûnekê bixine neqeba partiya de tevgera Kurdî timamî de ew parçekin ji partî ji tevgerê. Ehzabê Kurdî bi karê xwe dirabin cihê rêz û îhtîramê ye bes ne got ji min wextê ke karekî bike sibe gavekê bidê ka Mehmûd were pesnê min bida. Belê. Ba baş mamoste ma doktor name te geha. Spas gelekî mamoste Sedîq, spas gelekî mamoste Cemîl. Xwişka Îsra bi hevalê hêja Xurşîd eger gotina wê jî hebe oxir bi ser şeva mamoste. Şev şev baş. Xurşîd û Yusra gewin jî gotinekê bêjin derkevin bo ez ji ez li wan vara bibim mamoste Brahîm û Doktor Mehmûd. Ez tenê dixwazim ez kêfxweş im ji xwe her du ji te re ne. Min jî dixwest ez bêhna xwe piçikî li wan ferah kim tu derfete neda. Ay fermi Hamid. Mamoste Xurşîd ez te nima dikevin. Ê min ez tenê vir ez kêfxweş im bi rastî jî ez kêfxweş im ev guftugoya çêbûyî ew em dîsa dibêjin em gerekî. Ew lêkolînê awkê me em li xwe vegerin, li dîroka xwe vegerin. Hêvîdar im Peyv TV bibe bengehek ge ge di rojên bê de li ser van ewa kêfxweş bûm ew ê û hêviya serkeftinê şevek xweş û şad ji bo we. Mamosta Yusra? Gelekî spas ji bo temaşevanan ku me riman xwendî û me şopandin û ji van pirsê wa û ji van guhdana wa û tiştek gelekî xweş e ev danûstandina me çê dibe ku em wek malbatekê em li hev dicivin û em guhdanê bi hev dikin. Gelekî spas ji bo we û ji bo temaşevana û dîsê jî em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî dixwazin û ji malbatê şehîda re pakrawana dixwazin di vê roja bêranîna raperîna Qamişlo gelekî spas ji bo we tevan û şeva we ma xweş. Spas Yusra. Baş e temaşevanên hêja we got bêjin bi demekî kurt bi xêr em ê dawiya xelekê bînin lê belê pirsin giring henin. Ji mamostayê hêja Brahîm Yûsif û her wekî Doktor Mehmûd Ebbas. Ez ê pirsê edebî û ji mamoste Brahîm bikim û yekî dî yê siyasî em ê ji doktor bikim. Eger hûn qebûl bikin em vê meselê bikin. Ez ê herim cem mamoste Brahîm. Mamoste Brahîm bi rastî jî dema serhildana 12 Adarê an ji wek em dibêjin serhildana Qamişlo min şopand. Ez mirovekî li Ewropa bûm. Beriyane jî min ji mamoste Brahîm Mehmûd re got. Yanî rojane we textiya serhildana Qamişlo dikin yanî her deqe bi deqek we nûçe weşandin, we gotar diweşandin, we helwestê miletê Kurd we tanîn ziman û bêguman heger kesek rojekê ji roja dokumentekê, pirtûkekê çêbike yanî gotarê we her du mirovan Ew tenê bes in ku bibe nimûneyek û belgehek rasteqîne ser serhildana Qamişlo. Tu mirovekî gelkî çalak bû di wê demê em hez dikin tu wilo bi rengekî gelemperî panoramakê li ser wê demê tu ji me re bêji helwesta xelkê, helwesta tevgera kurdî, helwesta rewşenbîran, kesên serbixwe gelo çawa û tu li hundirê welat bû Tu çawa karî vê bînî ziman? Fermo. Bes berî wê kan ji kerema xwe re got mobayla xwe re panayî deynê gelkî baş. Ez karim deynim bes cem wo çê nabî nizam cem min problemeke yek anu. E tamam mama wilo bêl wilo bêl wek wek xwe bêl. Kuya ye hewl da çê nebû ama min jî Baş tamam tamam fermo fermo. Ebelê. عبارة وخير طبعا سلام مني قرم دكتور محمود هنن طبعا هو Mufekrê me yê Yekîtiya Giştî yanî ji dema ku min nas kiriye welo ku vê gotarê wî kwîrin kwîrin yanî gelek wek dibê têkilî jî na me hebûn 12 adarê em wî jî em û te jî û tawan em wek dibê me gelek wî jî nerîn xwe di gotarên me me jî dê mamoste Ibrahîm jî di wê şexê de. Ez dixwazim bêjim mamoste Ebdulbaqî Ez wek kes yanî îro cihkî dî jî wek semînarekê hebû. Dîsa wilo ez axivî bi got ê wek kes yanî ti carî min bawer nedikir lê Kurdistana Sûrî wek yanî serhildanek wilo raperînek wî awayî li dar kevî. Ti carî min bawer nedikir. Ez roja wê ez li mala xwe bûm telefona min ji min re hat. Ew telefon Dexîl Şemo bû. Ji dengê Amerîka ji ber telefon kir got ka gelo çil stada Qamişlo ana a cîhadê bûye min got wela min nevîsî. Ez daket gozê rubek saet dî te vegerim ez daketim wilo kolanê merî xelk vedigerin bi refa wilo vedigerin ji pirsî çi ye rabû ji mir û gotin got tiştekî wisa çêbûye hîn teqîn yanî çênebû yani ew ew teqîla a go çêbûye piştî go Selîm Kebûl diyayê stadê hîn hîn çênebûye fe zarokên min jî çûbûn hazir bibin wê lîskê yanî yanî wek dibê hezkiriyê lîskvanê têma cîhad bûne rabûm jî telefona min birê Bilê vegeran li gora yani agahiyê ku ji min hatin wê demê min dexîl çem û vegeran û gelek cara ji min yani ez dixwazim mafê kesa bidim wan min gelek cara ji navê dexîl gotî wî el qamişlo min orta min û stadê kîlometr û nîvek di kîlometre wî ji min gotiye wek dibê wek bûyêr çêbûn taban wê demê bûyêr bû berî ku bibê serhildan yani bûyêr wiha yani. Dirê Sadî de. Fe lê vegerand gora agahdariyê ku ji min hatin, xelkên ku ji min gotin, me bersiva wî min da û berê xwe da stadê. Dema ku em çûn, yanî em nêzîkî wê wê demê ca teqîn çêbû, xelk sekinî bûn. Yê xuya ye taban nizanim ez destpêkê min belkî neşopandibî ew ew ferîqa a fitûyê hatibû li devê rê reştibûn kevira polîsa polîsê leşkerî şurtê eskerî wan teftîş bê teftîş wa derbas kiribû sibehê li kolanên Qamişlo geriyabûn û بالزور بالقوه تربح الفتوه وگوتنن يعني گوتنن نخوش در حق سروكن كردي دي كردستان عراقي دي مسعود رحمتي جلال طلباني گوتبون يعني هستي خلكي الهف كتبون هنا حتى داروك الخر گوتون ام هيفيتكن كون نشن يعني سادي يرو ويتشن شي بتشوفوا البرجام يا زين العابدين او خورتانا ولو قلق قربالق قربون belkî cara yekemîn dîroka wê camiyê de a Zên Ebdîn ê xetîb sekinê de ka binerin çi derve heye tên dibêjin bê wela zeranê ê ê got wek dibê cemawerê ê ê leyîskê ê got ji dêrê hatin taban em hurmetê xelkê me nin yanî xelkê dêrê em ticarî yanî em temîm nakin em nabêjin wela tev yanî hin ê got gih hatibûn dehfandin ku wî karê nebaş bikin. Derbas bû hundirê sadê çirok gelek dirêj e sure wêneyê Saddam Husên hildan yani slogan nûlo nexweş hundirê sadê digotin xortin Kurd wa vegerandin kevir dibîrîkê wan dibin kevirê ku ji devê dervî qamiş û ser wê sikatirêrî ser raştibûnê bi wa kevra avê di xorta xort gelek birîndar bûn deng radya murastil yani ê peyamerê televîzyonê Erdona el-Xedra jêr digotin got ku wala zarokin ew zarokek hatiye kuştin navnigare navnigadê xelkî hev ketin xelkê Qamişlo gişa berê xwe da sadê ka çi wî zaroyê xelkê gişa henin li wir wê nûçehan wê xelkê çopand yani ne wek yani ana wilo wek divê ew wesailê îtisalata gelekî ana pir bûn mîdya ragihandin pir bû fe xelk çûn em jî ji nav wa xelka bûn qebûl wê çaxê ferma dibêjin dibê yani min gotarên xwe gelek cara gotiye inu ti ca inu qebûl nikarî bû vê fermanê bidê bêla yani wek dibê itlaq nar bê çawa xelkê bikujin illa ji ber êl jor حتى مداني بو من كان وراءه زباني عربي ومن وراء وراءه يعني me işaret dikir no bê Beşar Esed ev kar nabe bi gotarê xwe gelek cara dîvisan ne tenê wezîr daxiliyê yani ê Sûrî wê ferman dabe ew jî nikarê yani wexta ku itlaq nar bibe gerek yani serokê serokkomarê welat yani yani wek dibê emir fermanê bide. Ulu çêbû xort xort piştî ku şehîd ketin laşê yani pakrewanan nedan birîndar hatin girtin kesî ê birîndar kesî nizanî ka çawan şehîd xistin berada yani wê demê yani ana mamoste Sedîq û doktor û axaftin wek divê guftugok nava çêbû dibêjin yani wê şexê min gotar xwe jî gotiye wê şevê ban partiyên Kurdî kirinin belkî Rahmetî Hemîd Navadê belkî Salih Gedoyê belkî yani hinekî partiya komünîst ê Sûrî jî li wir gotin tu şû emiltû min gotibû min got kana ala طبعا gotara xwe di wê demê gotî ez ana muzekeratê xwe destnivîsê xwe vedigerim di vê demê de îsal sê pirtûk cahiz bûnin belkî pênc û gelek jî wan winda bûn ê wê demê nivîsandibûn. Pirsa belê belê spas. Fe diwa dim gotî go gerek wî yani wê şanda Kurdî ê go çûnin cem mudirê منطقي يعني ê go go cem mekteba wî giyabûn hevdû gerek bû انتو يعني و wisa kiriye ev kar ev karê ku çêbû êwe ye yanî got bi edebî dabtê istixbarata enza Heqî Hemîd Xalid bû çûbû bi edebî yanî ew pirsahan ji ji şanda Kurdî a serokên partiyên Kurdî bi edebî axivî bû sibe bû sibe cenazê xwe. birin ez jî wek gelek yani ragihandin mir diaxivîn bi telefon ez hêdî hêdî yani ez mam pêşî bûm min telefona vedigerand mam tarî carekê me dît wek divê gule hemû kes alî hatin me û xelk kêleka me yani ketibûn heval yani pakrewan gelek ketin birîndar ketin taban birîndarê ê ku ana navê wan hatî nivîsandin zêdeyî Van birîndarê ê ku nav elam bûn. Ez gelka nas dikim li Hera Hlêliyê, li Hera Xerbî, li Qidûrbekê gelek yanî li Qamişlo, li dervî Qamişlo birîndarê xwe li mala xwe birînda yanî derman dikirin. Ez zanim hinek mumeriz hebûn, hinek textor hebûn çûn mala yanî birîndar dikirin. Ew serhildan çêbû. Bi rastî bi nirîna min mamoste Ebdulbaqî serhildan ma 13 mehê û sekînî. Berê. Kerema te tê bîra me di wê rojê de Min telefon ji te lêxist li vir Nerwêc, te got dengê va fîşeka bibihîz û di fîşekan berdidin me. Di wê deqê de min telefon ji sefareta Nerwêcê lêxist, me got dengê fîşeka bikin li Qamişlo hikûmet rejîma Sûrî miletê me yê Kurd dikujin. Bes ev tanî bîra min ji dema min got. Tê bîra me ez am ev ku bûm gelek cara mû temanî bîra hevdû ez am bê ev ku bûm yanî wê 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 rê yanî ez am bê ev ku bûm tê bîra min ev ku sekinî ku milteva giran ji nav wan hevalên minî ku min axivîn ev rejîmê yanî belkî roja ewil gelkî xelk negirtin roja 13 mehê dest yanî bi rastî wek karekî wilo fişarî kirin dijî xortên Kurd kî Kurd li kolana vana dihatin girtin kî ha û gava dî cîkî dî jî got min got ê got gê hatine girtin ez nayê belkî kêmî serê 10% ji wan belkî yanî tiştin kiribin serê 90% ji wan yanî belkî nebihîstibûn jî hinek hebûn ez zanim nizanî û çi şêbûye yani ji gunda hatibûn hatin girtin û çûn yani wek cehalatê wisa jî yani tiştê go yani go go bû yani rejîmê dixwest namakê rêkê ji ji Kurdarê û taybet piştî van guhertinên ku li herêmê çêbûn piştî yani rejîma Sûrî gelek yani hewl dida go çavê Kurda bişkînê tê bîra me Doktor Mahmud ez xwazim tim vê jî bînim yani bîra wî gelek jî ya gotî min gotarên xwe jî nivîsandiye berî wê heftîkê di dua yekê şibatê tê bîra wexta ew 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 tevjîra irhabîya ku çêbû li cejna qurbanî wexta ku yani gelek şehîd daha şehîdên me Kurd wek dê jiyana xwe dan wek dê şehîd ketin. Sami Abdurrahman Sami rahmetî Sami gelek yani ê navdar nava hebûne. Ev yekê şibatê berî wê jî Beşar Esed tê bîra me tiştek hebû yani ez ez xweşkayî zanim di kul û neşoreka de yekî sehafîkî ecnebî û ez gelkî li wê hevpeyvînê digerim çima navê doktor got bû karibê yani lê bigere bê ka kî bû di wergera wê xwend di kul û neşoreka de Eymen Ebdunur li Amerîkayê ana min gelek carê jê gotî doktor Eymen dikarê wê wê hevpeyvîna Beşar bînî li cem me hebû bes hingî em me arşîfê xwe veçart û arşîf çû yanî li hundirê arşîfa min de hebû jê sual dikin pirsî dikin divê divê ma çi metirsî ser we heye dibê çilo metirsî tune bin ku Kurd hene Kurd li Şamê wek mîna bermîlê dînamêtên nav me de li hewrdorê Şamê Yani ev, ev gotin a Beşar Esedê yani normalê go yekî serokkomar go wisa gotin bêjî Kurdistanek çêbû çavkî dijna Kurda binerin serok eşîr ê got nêzîkî rejîmî we dijî Kurda dikirin yani gelek yani gelek yani karin dijî Kurda dibû duwê dema ku berî dîtin ku Kurd serê xwe hildidin li bajarê Qamişlo. Yani Kurd wexta gava ku daxilî Kurdistanê Kurd çêbûye serê xwe hildan xwestin ku namakê bigîn ji bilî wilo jî yani rejîma Sûrî û alîkarî dikir ku gotinek bê gotin muqaweme yani muqawemak heye li dijî Iraqê nirîna me ez dibêjim ku rejîma Sûrî û û kesên din jî her yek wek dê nirînên wan hebûn ku derbas nebû li ser vê xeta nû ku muqawemak heye li wir nirîna me wê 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 yanî wê ew ew teqînên ku li Bexdadê û bajarên Iraqî ku çê dibûn wê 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 kêmtir bana ji ber ku Şam bû a ku texziya irhabê dikir û min gotiye rejîma Sûrî piştî dît ku Seddam Hisên ket temasîlî wî ketin. Wî dest bi şerekî kir û heta ew şer heta ana jî diketiye li ser xakek ji bilî xaka xwe. Belê, spas mamosta Ibrahîm. Zane ez ê tiştekî bêjim. Mixabin ev ev 17 sal li ser bûyera 12 Adarê derbas dibe û eger em bêjin 18 sal li ser çûna Saddam. Tetbîqek heye navê TikTok. Doh milêd nerî Keçek Iraqî ana îro piştî 18 sala xebera ji Kurda dide, dibê lewlakon lekan Saddam hey li hedd el an. Yanî hûn bûn sebeba çûna Saddam û ji ber vî hawî bo got te jî anî ziman bi şer ditirsiya eno çawa Saddam Hisên bi wê quwet û ceberûta xwe çû û ji pişt serê Kurda ew wilo texmîn dikin, wilo tehlîla wayê dema wî jî hatibû. Ez ê berê xwe bidim Doktor Mehmûd. Doktor Mehmûd di wê demê de tu li Amerîka bû ez bawer im. We çawa 12 Adarê we nûçeya wê bihîst, tefaula we pêr wek revenda Kurd li Amerîka çi tevger hereke we kir di wê demê de? Spas dikim bi rastî Kak Ibrahim gelek nûçe xweşik aniye ser. Ez bawer dikim ji ber ku metirsiya Beşar Esed wana ez ê me ser pirsa te jî di vê mecalê de. Metirsiya Beşar Esed ne bes ji Kurda tenê bi weke grûpeka ji ber anî aştiye û çek bar nîne û xwe bi hêza xwe ve nikarin wîna bidaxînin. Bes dîtin ku dewletê girîng Tên dimeyzên nû lazim e bedîl ji va diktatora re hebê û bedîlê ji wa re didîtin ku yê yek emîn di pêşê de Kurd in. Bê çilo li Iraqê di serokê Kurda yê ku digotin wila serokê eşîra ne bûn serokê Iraqê. Yekê weke Celal Talebanî wextê ku bi Sedam Hisên beryar derxist ku ez hemû kesî qebûl dikim Celal Talebanî bi xwe qebûl nakim kesayîtê ew bû serokê Iraqê û ewîna Emza nekir ser kuştina Sedam Hisên. Eva ha metirsî ki cem Beşar Esed xuliqand nû ev Kurd wextê ku bi aştî dirabê dewletekê weke ti Amerîka yê dî yê ku mafê mirova meselen Ewropî wê piştgirtiya wa bikin û haya guhertinek çê bibe bê çilo di Iraqê de di Sûrî de jî guhertin çê bibe. Çi xwest ez bawer dikim Beşar Esed xwest ku Kurda bi tehvdê darabin çek pêk bênin, sîlah pêk bênin. Wextê ku Kurd kuştin da ku çek pê bênin da hicet li cem wî çê bibe di pêşiya dewleta de inu va Kurd terorîst in û kuştinê dikin. Ev hiceta hene bû li vê derê li Amerîka me têkilî wextê ez bi xwe di roja ewil dest pê hesam taban roja ewil weke Kak Ibrahîm got roja ewil dengê Amerîka û yê dî me ji me pirsîn bes neke derketina ser televîzyona pirsîn inu çi çê dibê li Qamişlo. Hingî ez evîn wêre jî wêre jî bi dibit evîn ji Qamişlo derket bi zarokê min re û derket hate Şamê. Eyn piştî wê nare bi du saeta tayare direve piştî wê bi du saeta ew mesela li Qamişlo çê dibê. Ez pêrim îtisal kir piştre bavê hêna têşeha li Qamişlo mabû pêr îtisal kir go go gelek dibêjin dibê gelek kuştî hene nizanîbû go gelek dibêjin dibê kuştî hene di melebê de. Kê wilo kiriye dibê dibê ne go mesela wela ehlê dêrê ku dibêjin dibê sulta wilo kiriye. Rehmeta Xwedê lê bê hingî ew ştegal got. Pişt hema du saeta sê saeta ez trimbêlê de bûm tilfi qenala Amerîkî qenala di duwa dibêjin. De ya di duwa yek ji wana telefonan vekir got ma dî tu ji ku de min got ez ji Sûrî me got tey tu ji wilo pirs kir ji ku ya bajarî min got got dibêjin divê meşakil çêbûne gelo ev di cumhuriyê kuretilqedem in hevdu kuştine weke got sulta dibêjê min got tey hingî biçikî nûçe cem çêbû min got na ew hiceteka Hingî îngilîziya min ew qasî xurt jî kê bû. Min got ew hiceteka di bi rejîm vê dibêje ji bonî got nedê xuyakirin bê ewêna çi kuştin bi miletê Kurd re kiriye û ev ne sebeba vê kêlîke ye. Ev bi dehê sala Kurd te'darî û zulmdiyê dixwin û zanin ku wê Kurd rabin ser xwe. Îro dewlet dikevine hundir û de Amerîka eynî debit min got min got Amerîka îro diçê piştgirtiya Kurda dike ji wê ditirsin ku Kurd rabin vêca vî tiştî ha dikin. Taban ewana nekira yani nekira weke nûçeke siyasî netewî tiştê wilo ew negihane wê tayê diman ser nûça ku ji sulta ji war hatiya. Belê. Ya îtîsal bi sefarata Sûriyê re kiribûn çine wilo re ji ber ku ewana israr dikir nû nû mesele di neqeba di cemhûrê ferîqa de ne weke wextê ku caran li Ewropa wa çêdibê. Piştî wê nare qenalek qenala 13 hadîse tisal kir. Nefsa wê wa pirsat kirin. Ewana dixwest nûça bistînin. Bes me çi kir li vê dê me peşxwedanek çêkir ne peşxwedan nû me şîn û çi kir em grûpeke biçûçik li çûn pêşiya seroktiya belediya roj ez bê qey ku ez ne şaş bim roja piştî wê nara 13 heyvê bû ku ez ne şaş bim heta sûret li cem hene taban em şoxlê teqrîba 10 15 xortê kurd li vê dê hebûn hin Kurdê me Kurdê me Iraqî jî me re bûn. Em li pêşiya belediya Qamiş ya Houston sekinîn di downtown de ya. Heta yê yek ji yê sinatorê yanî kongresmanê yê Houston yê bajêr. Yê bajêr xwe jî hene. Yekê reş bû derket heta niha heta niha jikê business karta wî mire bi rastî. Derket Go go hûn çi ne bi tey me xortekî dî bêtir bi zimanê îngilîzî xweşik zanî bû jê şerh kir go mesela halo ya halo halo ya rabû kerta xwe da min teyt ez derketim li birê derxetim kerta xwe da min û da wî naşkê go çi ji wer lazim bê piştî wê nara werine hindir û teban me tetî sal fêr nekir ev yê go me karîbûn bikin kak têkilî me me dixwest em bi qenala re bixin bes yek qenalê ji kê neda xuya kirin ji ber go nûça Yanî propaganda ku sulta rejîm û heta ya Tirkî jî kê tê de îştîrak kir. Ino evê ha ne Kurd in ne mesela ne yanî serhildaneke netewî ya. Bes şerekî di neqeba di çi di ferîqa. Yani tê ku me hes kir hinek ji nûça heta ino mîdya Tirkî jî kê tê de arîkarî dikir. Ew dikarê bêje diplomasiya Tirkî jî kê arîkarî dikir da nekevê warekî netewî de. Taban ya rejîma Beşar Esed hingî ez bawer nakim sefara wa hebû bes sefaretê got buware kar dikirin têkilî buwar dikirin û hingî digot qunsulîk hebû li Houston divê digot nide qunsuliya fexriya Xwedê min navî ji bîr yekî navdar e yekî navdar e ewîna mekteb ji xwe vekiribû qunsuliyeke fexrî bû li vê derê ewî ji nûçe bi vê terîqê digihan me eno însanekî qenc bû jî yanî yekî xetiyar bû gelekî qenc bû carkê diyar ew pêr şerî jî bû bes nûçe digihan انه ne meseleke wala mesela dijî sulta ya ya neqeba milet û diktatorekî de ya. Eva hişt go mîdya Amerîkî bi rastî ez mîdya Amerîkî dibêjim hişt go mîdya Amerîkî li ser nesekinî. Belê. Doktor di derbarî qunsulya û sefareta ez ê vê bûyerê bêjim. Ez ê bînim ka li Amerîka heta çi derecê teamul sefaret li Sûrî li Amerîka teamul bi caliya Sûrî çi Kurd çi Ereb bi taybetî Kurd çi dikir. 2009 de ez çûm Ukrayna li wir mesûlekî sefaretê taban em çûn mirovê me li wir xwendevan bûn. Got walla yekî sefaretê dixwaze ew jî bi me rûnê îşev xwarinê bixwe me got tamam tu mişkile tune. Tewer yani 2004 bûyer çêbûye 2009 piştî 5 sal e. Rabû min ji yê yekî karmend bû di hundirê sefareta Sûrî li Kiev. Min got gelo nerîna we çi ye ji bo caliya vir ya Sûrî çi Kurd çi Ereb? Got la axfîkum şer la axfîkum yanî got bi erebî got got ez xwarina we dixwim ez nikarim derewa li we bikim. Telîmatên ji me re tên her tim dibê çi kesê Kurd Sûrî hebe çi muamela wî li cem we hebe di riya sefaretê de jêr nemeşînin biarqilînin guh nedêne te'da lê bikin. Yanî ev wî bi zimanê xwe ji me re got Ku erê ez yanî li we mûn dikim ez vê dibêjim bes ev heqîqet ev telîmat ji me rojane tên. Piştî pênc sala ji serhildana Qamişlo. Gelo li wir li Amerîka sefareta Sûrî teamula wê bi Kurdên Sûrî li wir çawa bû, bi çi rengî bû? Xwedê kak em neçûne sefaretê ti cara ne em teamul me pêr kirî yanî Kurdê me yê Sûriyê ku ez wan nas dikim yanî heta niha yek ji wana teamul bi sefaretê re nekirî wextê ku hebû niha nîn ne zaman. Tê bes ew konsulya li vê dê li Houston heta carekê ji bonî ku zarok werin ji bo xwestin ku pasportê min got ebedin ez naçime konsulî û pasportê naguhere ez mam ez nehatime Sûrî heta ku pasporta Amerîkî min stand. Ji bonî ku ez neçim xwe û ez çi zanim ji xortê Kurdê me Sûriyê ku li vê derê li Houston bajarna dî jê ku nas dikim kesî ji wana teamul bi sultatê bi sefaretê re nekiriye. Yanî Ez zan dikim dixwestin carekê di cara wilo digotin digo ino yekî go bixwaze kurd go bixwaze pasportê yanî ez bi qey demekê xwestin go hewiya biguherin. Go hûn karin berî de bişênin û para bişênin wê ji we re cedidên û vegerênin. Hin kir. Lê kesî me nekir. Bi rastî teamûl nekir. Ji ber wê jî nikarim bêjim bê ka ewana çi teamûl bi Kurda re kir di vê derî de. Ez bawer nakim yanî ez bawer nakim ku ino sefara Sûrî wê bi çavekî muxtelif ji ya rejîma xwe wê bi Kurda re kiriban. Nefsa wê weka ku Îbrahîm nameke gelekî xweşik anî ser ziman yanî ino ino ev kuştina ku li Qamişlo çêbû û li bajarê dî çêbû yanî bi tekîd ewamir ji ji qesra cemhûrî bi xwe derketina. Mustehîl wezîrê daxiliyê yekî taban em timam dizanin. Wizaraê Sûrî timam weke gotî şehadin li cem Sulta Beşar Esed. Cem Sulta Bavî vîna cem wîna jî kê. Yani nikarin gaveke tenê bêjin ku bê awamir bê. Ez behor dikim weke Kak Ibrahîm gotî û min ev careke dî cara nivîsa berî niha jî ewamirê kuştinê bi debit ji Beşar Esad hene. Îzen ew ewamir ji kê bîkûn yuxtê ku şiyan dê sefara Norwêc bi tekîd wê şiyan dê sefara Sûrî ji kê li vê derê û li cih kirî jî. Rast spas gelekî doktor bi mer bibîn. Ez ê berê xwe bidim mamoste Brahîm Yusuf. Brahîm min ji Brahîm Mehmûd jî pirsî min got kitêbên ku li ser serhildana 12 Adarê derketin gelekî kêm in. Yek jê yê mamoste Selah Bedredîn bû. Wekî dî jî Mehmûd Îbrahîm, Îbrahîm Mehmûd wî jî got min jî pertûkek çêkiriye li ser 12 Adarê. Tu di wê demê de wek goberî anemanî ziman te gelek gotar nivîsandin. Yanî ez bawer im min ji Îbrahîm jî Mehmûd jî got yê te gotarê te belkî melefek di dor vir paş me henin hemî yê te nin, gotarê te nin. Tu nefikirî tu pirtûkekê di dûa derbarî serhildana 12 Adarê çêke û çi hewldana te di vê warî de heye? Fermo. Spas mamoste Ebdulbaqî. Bi rastî ew gotina got tu û doktor ana hûn ser axivîn bi dixwest ez ser wê ez ji wî wilo bisekinim û dûr ez ê vegerim bersiva vê pirsa te bidim. Ji bo ji bo rejîm û rola wê yanî çi bandor karîbû bilîzê derve riya sefaratên xwe. Wilo wek yani bûyerek mir çêbûye televîzyonên mir axivîn roja ewil û roja dua taban şehîd Mişel yani wek bê sed rehme yani wî bê ew jî yani yani pakrewanê ve teva tê biram wî gotinek pir mezin got roja roja yekê 12 Adarê wilo got ê mucrim Selîm Kebbûl gotin wilo yanî elem hejan in rastî ew gotin eger yanî şehîd Mişel eger tiştek zêde nenivîsandibê jî bi rastî ew jêr tê tescîlkirin wilo bi mêranî pir mezin bû yek di televîzyonek erebî de ber Wext nîşa bê el mucrim tiştekî gelek mezin bû yek. Piştî wê du roja mir axivî hevalkî min ji Ehmed Dehso silavên min jê re hin li Îmarat du dostekî min bû me hevdûr karên me jî hebûn demekê de ew hevdîtina me sêşembê ji yek got her tim hazir bû ji min got gova erebî bi te re biaxivî. Ew bi rastî yani televîzyona erebiyê Yani dorek Ehmed gelek hebû di têkiliyên wan re û yek ji wan jî yani yani teqdîma şexsa kirin van nerîna min mamoste Welîd Ebdulqadir ji wê şexê Ehmed Send me hinek anîn mêvan û wan mêvana rolek jî lîstin di siyaseta a Kurdî de. Yani vaya tiştek mero karê dûr yani rokê bijî. Fe ê televîzyonê mir axivîn got tu filanim got ez im. Got em ê tu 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 wek dibê tu yekî di warê ragihandinê de tu bi got berê ez wek sehefî min wê demê û ez nivîskarim got em ê pirs kêş te bikin wê pirsa me ev bê û pirsa dî wê ev bê tê çi bêjî min got wilo. Yebdu xuya ye dengê min tescîl dikir yani. Piştî ji ber ku filan saetê tê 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 derkevê. Yani ji bo ez wa got nabêjim. Ti televîzyona ti televîzyona wisa negotinin yani ka hûn ê çi bêjin yani. Tê tu tiştek yani. Fe piştî bû saet bû nîv saet sêrim saet والله من الري الهيفيه مم اجي تليفون نهر دم هي تغطيه القامشلو وخطام خطا تركيب وجي يعني يعني جمر تليفون بكرن جو الهيفيه ما نمي ببور ولو وقتين ما طنقه رابوك احمد جمر تليفون بكر يا اخي تنقو تازي ولو بيجم تشوف جرام كريه دور احمد جمر يعني قوت يعني ولو جو قوتيه سفيري سفيري سوري الامارات يعني وقت بيت وش تێکلی و گرێدانێن وان تەبا بە دوور خورت و گەلک خورت و بتایبەت کوێت يعني نو نو كويت يعني فقلت عفوا يعني. Yani Xelîj tev yanî û fegotiyê divê ku yani hûn kontrolê deynin ser Kurda û tişkî dijî rejîmê nebêjin. Got tu wek awakî hiyadî got biştaxilê dibe nerîna te bisînin got nêzîkî rejîmê nebim got ez nêzîkî rejîmê nebim ez yani hewceyê tune ku ez biaxivim. Em vegerin pirsa belkî bi dirêj kir bes min dixwest bêjim ragihandina erebî rastî ragihandina erebî Musa Ebdibaqî yani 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 ê gelek cara gotiye mer nesekinî ragihandina erebî a got mer sekinî ev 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 şoreşa a cîhanî a a a a a yani a medyayê a got çêbû internet hebûna wê dengê me derxist û xortê me derve wek ê got pêşa sefarata yani ku sekinîn yani go go ew 2004 got not û şeşa de ba not û çara de heştê heftê de ba bi rastî wê gelek zerer bigiya miletê vê Kurd bes em di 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 demekê çêbû demê dema medya vekirî ew dema medya vekirî bi rastî rolek gelek mezin lîst. Tê bîra Malperê me gelek rolek baş lîstin wek gelek niha min dijîkî jî got beriya niha hevpeyvînek din jê hebû bi rastî malperê me gişbûn yek li Berlînê dorek gelek mezin yanî wan wan lîstin û televîzyona roj jî mero yanî mero bi rastî bêje yanî ê go bi mer sekinî pişta me xurt kir televîzyona a roj bû deqe bi deqe roj bi roj yani bi mer sekinî û û ew jê tirsiyan ji ber hat gotin ku dabitek hebû ku wî sekinandibûn ber roj deqe bi deqe ka kî çi diaxivî yani nûka çi dibêjin yani rolek pir mezin hebû a ku wê televîzyonalîst mer sekinî ji rojê ewil de ku kes bi mer wê şexê ber nesekinî tenê ew hevpeyvîna a şehîd Mişel yek Elmanî efwan Efwan biburin yek Libnanî yek do mir axivîn hinkî dî axivîn evê wê belkî rola wa tune. Em ê vegerin mamoste Ebdulbaqî vegerin pirsê dîsa ez wilo bi rastî tiştek cem me heye belkî wek bersivek muxtasarê yanî tim digot Brahîm Mehmûd yani silavê bijêre û û anha Doktor Mehmûd dikeve vê şaşiyê jî Brahîm Mehmûd ji vir digot got Brahîm tu yani nasnama te pirtûkên got çap bikî gelek cara ji doktor dibêjin doktor tu ev qa yani yekemîn di nav nivîskarên Kurda de Doktor Mehmûd ê got ê got nivîsînê ji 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 dest ji serhildanê heta anha bi şeklek awakî hefteyê de gotarek di do herêne gernet sêbin û carna bi rojane wek awakî rojane nivîsîn tiştin kwîr tiştek nemaye yani mudewana Doktor Mehmûd mudewana gelkî yani carna car carna ana ez wî jî belkî em wala doktor vir em ne wek bes îtarê wê am de pînoseke wek dibê xendeqa pêşî de wek dibê berevanî ber milletê xwe dikê. Fe ji vir digot Brahîm Mehmûd, mamoste Xelîl Mistefa gelek hevalên me ê bi rastî got wê çaxê ji vir gotim bi pirtûkê xwe jî behs kiriye. Nû ev gotarê gotin nivîsînê û divê çap bibin. Min guh nedayî. Min digo di Google wa Google wa yani wek bi mexzena min e di Google de nin û wilo di serek yani wehmek di serê min de hebû digo gelek yani nivîskarên henin dîrokê nivîskar henin miletê wan berhemê wan gotarên wan danin hevdû min digo ê me ji wê bên bidin hev. Ev xewnek bû xewnek ne ciyê xwe de bû. Google Mêjiyê Google xitiyar bû yanî wilo xurufî bi rastî demekê geriyam li gotarên xwe ku gotar winda bûn. Ez vegeriyam malpera mixabin yanî ez ê di vir dibêjim yanî xwezî mamoste Sidîq kana dengê min bike û bêjim. Min gelek cara gotî em yanî ez yek ji wan malperek cem me hebû 50 dolar. Heqê kiriya wê malperê me nikarî bû bidin 50 dolar yani di cara belkî bi qasî maaşê min maaşê min ze çiqas hebû û zarokê min 4 5 heft cama bûn û tevlî wilo jî me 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 mafê wê malperê da keskesor dûr sopar û ji bilî yani û ji bilî interneta wê interneta wê yani wek mêm 7000 distendin 2500 jî internetê re diçû Yani tişkî gelekî giran e û sê çar zarokê min li zanîngeha dixwendin yani gelekî giran bû yani li vir kêmanî xwe kêmaniyê kêmaniyê partiyên Kurdî tun çilo tune yani Mehmûd Umar tê bîra me İslamî jêran got partiya ku va İbrahîm ji birçîna ji ber zulmê wan wê herrê kawnî çi bikin taban li tarîx hinek hebû jî heval me yani xwestin mir bisekinin û karkî ji mir bibînin zulm hebû yani yani. Yani Mahmud Ömer ev gotin herdem yani ji ber dibêjî. Alî yani me nikarîbû yani em me nikarîbû em hardekî bikirin heqî 100 dolar em karibin gotarê xwe belgehên guhatinên gotin daxuyaniyê hatin gotin îro sêro Sîpan Şêxanî biraziyê Sedîq Şerdexî zavî wî طبعا zavî wî doh jî xwest ew jî alîkar bê min re و yani yani hinek وثائق yani belgeh cem me henin hinek gelek ceminin em dixwazin PDF in em dixwazin wergerînin Word yani gelek zehmetî pêşa me henin û gelek zehmetî pêşiya me henin bikin. Go wê demê yani go yani go partiyên Kurdî ev malperên go hebûn malpera malpera Amûdê ji bîrîka xwe da malpera gemiya Kurda gemiya Kurda turasek gelek mezin yani ji nivîsa tê de heye. Amûdê Efrîn yani مسئولî xwediyê wan jî heye yani gerek ê xas taybet jî ên Ewropa ana ay me li cem me hebû me nikarîbû me nema karîbû yani malperek girt hat hekerandin me yek din girt hat hekerandin em nema karin ez ji wir tişkî bêjim berî destpêkê şoreşa Sûrî Fayiq ê me şexsekî kesekî rişdarin li Ewropa û vê dor û rolek mezin stand. Pêr axivî got xeyo tê karibê malperekê ji ber wek divê heciz bik ji bo ku em karibin ser biaxivin em wek rola Kurdî em em pirsa Kurdî û em tişkî bikin û tehîye bikin ji bo şoreşê ev kesê han ji wan kesê ku yani wek divê li şoreşê siwar bû kes wilo pişta xwe dayê goran hewceyî malpera tune Facebook pir bûnin wan za pir bûnin û guh nedayê yani طبعا yani ez ji wir bêjim bi rastî jî em yani ev ne rical emalê me guh din me ne partiyên Kurdî guh din me yani nayê bîra em yek wan sekînê û xeyo nivîskarê filan nav nivîskar wala internet jêr lazim e komputer jêr lazim e ya sîdî ez ji wir tişkî bêjim Hedsa keye. Yekê Şivatê min gotarek nivîsand, min tiliyê xwe ser rejîma Sûrî got min got ew jî ji daimînê ê muqawemê ne. Xwediyê teksîkê cîkî wê heye ê kompûtera. Baran tê helwesta a a a a a posa a a a a a amim ez ê her mal. Ew pîreka xwe pêşîn pîreka wî jî mamosteyê dike. Li ber min lî tirbêlek sekinî min got wela ji ber bê siwarê. Wilo min xwe hazir kiriye li tirbêla wî siwarê. Destê xwe lo kir cam vekir mamoste Brahîm gotara te vê sibê min xwendiyê gelekî xweş bû. Ev kesê han berî sê roja min got ez çûbim kompîterek ihtiyat bikirim jê qesta. Got wela ez bi qesta nadim. Êgî ji vir dibê gotara te xweş e dijî rejîmê ana taban bû Kurd û Kurdistan ji elemê gişî fe ez ji bo van sedema gişa me Musa Baqî sipazê bêjim bi rastî imkanatê me tune bûn wexta em hundirê welat bûn ku em pirtûkê xwe çap bikin ana em dixwazin dua vegerin ew pirtûk winda bûne ana mamosta Sebrî Resûl bi rastî alî min kir hevalên gelek hanî alî min kirin tî jî yek ji wan kesa ê ku te ji mir danin hevdû ew faylê ku li cem te nin gotarên gelek winda bûnin ez ê ji nivrin ser warûnê ana heta niha sê heta pênca da bin destê min de yek ji wan ez hêvî dikim ku vê heyva hande yek ser şoreşa Sûrî û Kurdayê û yek ji wan ser serhildana 12 Adarê êm ez navê dikim serhildana Qamişlo wek ku Mihemed Zêno Doktor Mihemed Zêno got silav jê re biborin min dirêj kir. Gelekî spas Mamoste Brahîm. Ez ê li te vegerim gotina dawî dûra ez ê bidim te. Ez ê li Doktor pirsek me heye yanî bûyera em bêjin serhildana 12 Adarê, serhildana Qamişlo. Çendî şûna xwe bandora xwe li ser tevgera Kurdî kir û çendî jê qezenc kirin û karîbûn ew mezinbûna serhildana 12 Adarê têxin xizmeta tevgera kurdî û îro ro karîbûna bibûna zimanê gelê xwe li hemberî rejîma Sûrî, li hemberî hege em bêjin rekvanên Sûrî ku helwestek yek helwestê bistînin. Çima îro tevgera kurdî şevketiye? Kak ez bawer dikim serhildana dozdehê Adarê ne bes serhildaneke yanî wilo Hem wilo çê bû wê çê û kevê dî la rûpelê dîrokê de wê ser bigrin. Ez di baweriyê de ew ê na roleke gelekî mezin leyîst di mîjoka miletê Kurd de. Da xuyakirin. Inu miletê Kurd nema dawa mezlûmiyê dikin. Nema di wî warî de ne ka wela mafê me bide me, ka wela tê te mafê min xwariye, ka wela em te êdî heqê min î seqafî bidine me. Tê bîra me timama di partiye de û me jî partiya de kar kir. Yek ji hemû xalê me çi bûn? اعطائنا الحقوق الثقافية اعطائنا الحقوق نطالب بالحقوق سوف نطالب وكأنه ام انسان موالينا ام دعواش سيدكي دكن كافي حقي بدما المهورتكم دوزده آداري يعني انعطافك بعربي بيج انعطافك ملتي كرد ميجوكا ملتي كرد ج مظلومية ج داخوازية كرا جو انه لازم اما في خب دستي خب الصينين ايرن قواتا ما هاي امكارن باري جيمي هاي جوبرين ها ترس wilo di hundirê me de çandibû 50 salî tirs û weke gotî ubûdiyet di hundirê mileta de çandibû û ev temam îbara an weke gotî konekî vala bû bi kul sihûlê yek meşê di 12 adarê de û piştî wê nare ew ew metirsî şikand. Miletê Kurd ji asta daxwaziyê kire asta ku em ê mafê xwe bistênin. Eva ha bandora xwe li tevgera Kurdî jî kir. Ne bes li mîjoka civaka Kurdî kir. Bandora xwe li tevgera Kurdî kir çi li ya rewşenbîrî bê çi li ya siyasî bê. Meyzê Kak Brahîm axiftinek kir ku Meş'el Temo di televîzyonê de eynek eynek got ku ev ê ha mucrim a. Ew ji ku ew zexm ji ku hat? Rast e kurik belkî mêr bû bes berî niha ew zexma berî dozdehê adarê nebû wê curetê bêjî. Ehzabê kurdî wextê ku 12 muhamiya dibêjin bê wela girtin da dîfaa miletê xwe bikê di hundirû de. Îzin curetek heye. Li vê de di xal hene. Ewelen metirsîk li cem rejîmê xuliqand û nema karê wê zordestiyê û di wî warî de bimeşê wî warê ku milet kiriye ebid, kiriye yanî mewalî ji xwe re. Ya di dua miletê kurd ji kê ji asteke metirsiyê kete asteke ku inu ew mafê xwe bistînê. Taban li vê dê gerek em bizanibin inu rola dewletê giring tê de hebû. Rola Amerîka wextê ku Iraq hêrivand, wextê ku herema federalî çêkir, wextê ku du weke ku digotin du eşîrê, du serokê eşîra bûne serokê Iraqê. Ev rola ha hişt ku ew mîjok di hundirûyê Rojhilata Navîn timamî de bê guhertin. Ji ber wilo ji kê ez cara bi deh cara gotiyo Kak Brahîm wa jî geleka nivîsandiye yanî inu serhildana Qamişlo dozdehê Adarê ne bes mîjoka miletê Kurd tenê guhert, mîjoka miletê heremê timamî guhert. Yanî ereba Yani Ereba mana heyîrî di wê kêlîkê de wextê ku dozayê di neqeba rejîma Beşar Esed û di neqeba miletê Kurd de gero ev ev kesê ha dijê dawa mafê înqîsamê dikin ya dijê miletê Ereb in ya dijê rejîmê in. Negihan wê wê astê heta nûka piştî 20 sala nûka digihana wê astê û miletê Kurd wextê ku rabû ne dijê miletê Ereb bû dijê rejîmê bû. Ez bawer dikim deh salî dî ji ware divê heta ku fêhm bikin û miletê Kurd wextê ku têkoşînê dike têkoşîna netewî dike beriya neştemanî dike efwan beriya netewî lê ew netewin ez ez xwe meyzênim û guhertina ku dozayê adarê çêkir di tevgera Kurdî de Çi ya rewşenbîrî bê û çi ya siyasî bê, çi di nav partiya de bi çî bê, ez bawer dikim mêranîk xuliqand ku ev mêraniya ha kete wê astê de ku îro miletê Kurd li vê dê bi xurtbûn ne dawa milet mafê xwe dikin dibêjin dibê em ê mafê xwe stênin. Yanî berî demekê min axiftin nivîsandin min gotim ku ev herem herema Kurdistanê ye. Kesê ku di vir de ji ereba jê dî jê dî bigire ser çavê min ku hûn di vir de bimênin ehlen û sehlen hûn jî weke me hemicka. Hûn ev di erdê me ye û xaka me ye hûn dimênin ser çava hûn namên oxir bê ji we re. Ev asta ha beriya berî deh dozdehê adarê me newerî hûn vê ştegaliyê bêjin kak. Ez wek nivîskar dî em me ev ştegalî yan em mîjok li cem me nebû gon bêjin. Ez bawer dikim dozdehê adarê mîjoka me jî guhert û û roleke dîrokek dîrok sefhet weke rûpelekî nû ji dîrokê danî. Belê spas doktor ez ê li te vegerim gotina dawî dûr ez ê ji te bibîzim. Silav û rê ji bo hemî kesên li me temaşe dikin heta ana me demek dirêj bi hevdûr qedand û spas ji bo komentarê we. Bêguman hemî ciyê rêzên in. Pirsin pirsên we taybet hebin em karin pirsê we jî rajêne. Hemî silav in. Mamosta Brahîm ez tiştek tevala min kişand ji bilî nivîsandina û yani berhevkirina heger em bêjin dokumentê 12 Adarê tu wek serokê saziya maf. Ji bo mafê mirovan. Ew kesên hatin şehîdkirin di wê demê de, ew kesên hatin birîndarkirin, ew kesên ku ketin zîndana de bi sala, ew kesên ku eşkence xwarin, gelo yek kare bi çi rengî kare wa tawîd bike va kesa? Em wek tevgera kurdî çi ya siyasî bi çi ya rewşenbîrî bi, bi çi rengî em karibin heqekî an jî mafekî wa bidin wa? An hûn wek sazî we we çi kirî ji bo wan? Fermo. Bibûrê belkî dengê te girtî deqak. Eynî eynî ev pirsa te kek Ebdulbaqî îro şagirtek dibistanê ez mamostê wê bûm ji îro di nav telîqatê postek bide Pirs danî. Navek danîbû gotibû ev ev birîndarê han Mesûd Mesûd Qamede Mesûd ji xwe birîndar ketin yek ji wan biraziyê min bû yanî Mesûd Hemze û yek ji wan jî ev Mesûdî dî ew jî ehlê ehlê yanî ehlê me ye gotibû no kaho yani gerek hûn ji çi bikin. Yani bi rastî ez ê dixwazim vê bêjim yani ana tevlî û bîskadê min got jî min got tevgera Kurdî wek divê gerek yani bibe xwedî li hinek nivîskara. Yani wek Brahîm Mehmûd tê bîra min nama kişand wexta got çû Hewlêr berî herê ew jî nivîskarek muhamî bû ew jî biçwa min nama kişand ji gelek partiyên Kurdî ji egleb pirê wan re Ji mumesiliyê re niha ji Brahîm hebin û mişan cînên wilo bilind min guha ji vana hebin nivîskarin ê yekemîn wê penaber bibin wê bên yanî zorek li wa tê kirin wê bên. Bi rastî kesî guh neda me û heta niha jî wek divê mamoste Brahîm yanî wek divê yanî maaşê got dênê têra kiriya xanî wî wek divê nakê tevlî gul cihkî yanî yanî cihkî pir yanî hesas yanî kar wek lêkolînvan wek nivîskarkî pir mezin. Fe partiyên Kurdî yanî texsîr nekir texsîr nekir ber ku alîkarî ji war hat ew alîkarî ana min hinek telîqat xwendin wela belkî hatibin xwarin yani ême ez ez ê vê bêjim wek yani hin ji wan alîkariyê got hatin wek navên hinekî wilo naskirî Navê min jî xistin nav wan ino ez şirafê bikim min ra neçî ticarî pera bes wek komîtê ê bilind yanî komîtak bilind hebû wek pêş me dikirin guva wilo ye yanî hayê min ji wê komîta awanî malî hebû çilo serf dikirin em nizanin bes ez zanim yanî ez zanim yanî pere ê ku ji xelkên pakrewanan dihatin ê 2008 2004 yani ez dema ku elwir midîtiyê hatiye û midîtiyê birinin ji war ez jî wilo wek ware ez wek şahid û heta ji bo wilo jî ez hatim xwestin ez û mamoste Seûd Melem birin Fereh Filistîn gelek ضغط yani wek dibê li me kirin ji bo vî karê han yani ف فez şahid bûm yanî bi rastî yanî alîkarî bi birîndaran wê demê bû. Ji kerema te re ez ê vê bînim ziman. Min got ji kerema te re ez ê vê bînim ziman ji bo dîrokê zaten. Yani ew helwestek cem me kesên ku li Ewropa xwedî dibûn berî em ne li hundir bûn. Ew bawerî nema dihat bi tevgera kurdî ya siyasî. Got pere heta teberuatê ku me dan hev em bişînin. Fe min li vir cem xwe me digot ka kî kesekî welatperwer e, şexsîk musteqil e, karibe vî barî rajeyê û heqîqeten ez ê vê bînim ji bo dîrokê. Li vir me 40,000 kronê Nerwîcî me da hev. Me got yekî eşrafê ser tewzîa bike ser malê şehîd bike. Navê te yê pêşî bû û navê rehmetî Ebdulqadir Xiznewî yê di dua bû. Ez bawer im şexsekî sisiya jî hebû. Me got eger ev pere bigihên va mirovên hêja, wê bigihên malên şehîda, wê behra xwe bibin. Ama têkevin destê ehzabên kurdî wê hinekî li nîvco keve. Fe ev hebû ji bo dîrokê, yanî bawerî hinkî bi wan kêm bûbû, ji ber vî hawî me ev anî ziman, kermik berdewam bik. Dixwazim bêjim yanî bi rastî tiştê ku dihat yanî wan bi sê wa de û maliyet wan tewzîh dikir yanî ez zanim yanî êgo êgo ez şahid bûm ser yanî ne hemû jî em şahid bûn ser yanî em nizanin yek adem yanî ew ne yanî ne şerîkatê wan in ne mehamlê wan in yanî. Teberruatê wek dibê ana wek ana em hersê em em di yekîtiya nivîskara de nin em zanin wek çilo karê xwe diveşînin wek dibê şirakatê û her dua û ême û hinkî wek me yani. Yani em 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 karê xwe heta heta îro jî em wilo dimeşînin. Ew jî helbet yani problemên wê li pêşiya wan hebin nikarin yani hebitî bikin bes yani divî bû yani wek dibê divî bû bi rastî jî li xelkê xwe bibin xwedî. Yani yani nexweşê yani pakrewanek heye tenê salê heya salê 12 adarê herin û bes hema bi gula deynin ser gorna wî. Na newlo yani gerek yani zarokin wî hebin yani mezin bûn xwendina wan ku tiştek lazim bû yani yani ne ne partî tenê jî yani ana bine Dr. Mahmud ana tiştek got go go partî ne hemû tiştin û û ja wekî dî jî meselen em dêna ew yani mesuliya wan e yani yani em jî cara dikevin wek divê wek divê tenaqudê yani tiştê ku hebe yani em nerîna em jî alîkar bin ji kesên wilo paqij re partiyên paqij re bo alîkar bin tenê ji bo vî melefê ê birîndara û melefê ê pakrewana û ê gogo binê zindana denin rastî çîrokên ji ber tên gotin yani gelekî dilê mero ser wan dişî. Bara tiştek dî jî heye ez dixwazim vê bêjim xelk yani hinek hebûn xwediyê hina ji van ê ku pere gihan wan yani ji bo tiştina hatin xwestin ew tişt ji zarokê xwe nekirin yani ez vê jî zanim yani yani mixabin nekirin çavê xwe li wan pera girtin dixwestin hertim yani zêde bê yani yani rastê yani mero bêjê yani bi rastî bêjê yani Hemû kesê ku roja 13 heyvê meşiyan di wê meşa mezin de dû cenazê wan pakrewana ew gule giş yani wek dê gotarek xwe dinivîsan di roja wê de meşrû şehîd in yani. Giş meşrû xelk giş meşrû şehîd in yani miletê me giş ê ê ê Kurd meşrû şehîd e. Ji ber wilo jî yani hîn ti carî carekê dua min got wela ez ê sindoqekê çêkim ji pirtûkê xwe got heger tiştê ku ji wa bên ez ê bidim sindoqek ji bo qamçû. Nerî yani pirtûkê min tişkî nakin yani. Yani mixabin. Divê yani divê em em çawa bikin divê ev ev gotina hat a got me got û çilo em karibin alîkar bin ji wan kesa re û bi taybet jî ê got yani qurbanin qurbaniyên mezin danin çandek mezin jêr divê û karekî mezin jêr divê û divê em giş alîkar bin wek ana em dibêjin ne ber yani ne ne tenê partî berpirsiyar in tabii em ez nerim nû yani gelek yani wek divê ez rêzgirtinê ji war digirim ji ber karê wan yani em gelek ji me wexta ku yani em em yani طبعا ez vê noqteyê dixwazim gelekî jî ser biaxivim li hundirê welat yani Rexna partiya di dema rejîmê de gelekî erzan kiribûn hinek ê ku ji kar baz dan. Ê ji kar baz dan rexna partiya gelekî dikirin yani. Di vê demê de ana wek ew ji dîwarê sînorê tirsê ketine ji mafê me ye jî wexta şaş bibin ez gelek cara ez encûman di vir dişaş bû PYD di vir dişaş bû mero her yek li gora karê wî li gora gunehî wî mero karê wê bike. Mamosta Brahîm ji ber got saziya maf serokê wê serperiştiya wê dike. Pirsek ya Abdulxan hatibû ez bawerim danîbû و ماذا عن معتقلي 2004 الذين ما زالوا في سجون نظام gelo heta ana jî hinek henin di ji wê demê heta ana di zindanên rejîmê de. Tu zanyarî cem şehîd bilind ji hepsê derket çû Kurdistanê û tê bîra min heta di yani bin tewqîa min de yani wilo nama kirê kir ji min nama kirê kir ji min kare ji bo kitebiniya wî bikin û dest ji wir berda wexta ku dest yani wexta piştî şoreşa welat û piştî yani giya yekekê û wek divê bû bû wek yani şehîd ket yek yek ji wa bû tiştên ketibûn stûyê wî hin hebûn mamoste Hefîz yani ew yani ê belgekirinê ew e nav cem wî hen me jê bipirsiya yani cem wî henin bi rastî jî ê 12 adarê ez zanim yek hebû li belkî mamoste Hefîz ana belkî ji mir şandinê jî navê wî yek hebû gelek cara me doz dikir Me doz dikir ku yani wî berdin bes yani ez dema dawî de bi ez dema zanim bê katî berdan nehatî berdan ber ku kaxez tevl û hevdû bûnin yani bes hebûn hin hin girtî rejîmê tehmenin. Pir mezin xistibûn stê wan ê kuştinê, taybet ê kuştinê, gotibû vana kuştin kirin, mabûn, yanî mabûn hetanî di salek di do jî, bes piştî hepsa a Helebê wexta ku hat şewitandin za çû hepsê hat, hin ji wan winda bû, nema ez zanim yanî em têkiliyê me û ê tewsîqê qut bûn. Ana nav li cem me hene, navê birîndarê wê demê, navê girtiyên ê wê demê li cem me hene, bes tiştek jî heye ez dixwazim vê bêjim, carna Hinek tên girtin. Em navê wan nivîsînin anefen ana berpirsiyarê reqem yek in yanî di di partîna de yanî tiştin nuh mesuliyetê nuh dest wan ketine hatine girtin ehlê wan telefonî me kirinin gotin em hêvî dikin hûn navê wan rahêjênê hûn navê wan ranehêjênê tehdîdek taban digiran hinek hebûn rewşenbîrin pir mezin ehlê wan hatin girtin hêvî dikin dûrî xelkê me herin nebêjin ana hinek henin wek dibê zererin giyan zaron wan dibê em hêvî dikin hûn navê wan yanî nebêjin carna hinek henin xwediyê wan nava nadin me rû ê ku belav dibin û guh em din wan me tewsîq kiriye û beyanat tem dicem me henin bes belkî wilo ez ne yanî muxtesim bi bi yanî bi navan Henin ê arşîfê cem hevalê me nav cobanî. Belê berî ku em talîqa mamoste Mihemed Şêxo silav û rêz bo wî henin ez ê talîqa Emîn Xelîl bixwînim dibê أتمنى لا تنسوا مسعود عكو كان له دور كبير في إيصال صوت الانتفاضة إلى القنوات العربية. Bêguman kek Emîn Xelîl va mamoste İbrahîm jî hazir e her tim em digo yanî İbrahîm Mehmûd û İbrahîm Yûsif Ew ê kesê dinivîsandin ser serhildana Qamişlo û Mesûd Ukko wek rojnamevan, taban dostê min li vir li Nerwêcê, min dixwest ku hazir bibe lê deng jê nayê. Her tim ez dibêjim ew jî rolek wî gelkî hêja tê de hebû wek rojnamevan bêguman û gelek tiştên hêja gihandin qenatên erebî bêguman. Em ê vegerin ser talîqa Mihemed Şêxo ji kerema were em ê vê bixwînin paşrage talîqê Îbrahîm an jî Doktor Mehmûd hebin ka em bêjin. بالنسبة لموضوع الأخ مسعود السيد دخيل الذي أصابه الشلل نتيجة رصاصة استقرت في ظهره وحسب أهله كان يمكن معالجته في أوروبا وكان يتطلب كفالة من قبل أحد قادة الأحزاب الكردية والجهة التي عرضت عرضت خدماتها خدمتها لتحمل التكلفة تواصلت مع قيادي مع قيادي كان مكلف من قبل مجموعة الأحزاب ألا أنه تجاهل الأمر ولا زال السبب مجهولا ويرجى قراءة تعليقي لأن مسعود يسمعنا. ماموستا إبراهيم معلومات سەر vê meselê cem te henin eger تکارم Çawa mamosta بەخبول belkî deng nehat bigetî wilo nizanim. Dibê Mesûd Hewzim bixwînim jî e Mesûd Seyid Dexîl Seyid fîşekek li pişta wî ket şelel pê ket ala ses Ebû Teqrî wî ketibû ez çûm mala wî du car û sê car yek cara ez û Şehîd Mişel çûn mala wî e. Mala wî li Enteriyê li wan derna على اساس انه برayê û birayê birayê mezûvanê me ê ku Nemsa ez çûn mala wî razan mala wî bûn. Birayê Sêmanê. Tevgera Kurdî ala esas xizmeteke jê bike û derxê ji derve Ewropa karibin wê risasê ji pişta wî derxin dibê lê belê nekirin ew karê xwe nekirin. Ez taban wek dibê ji dîrokê re ez vê dibêjim. Gelek ew xort gelek tadegiyayê û bavê wî wek dibê pir nêzîkî min e, malbata wan pir nêzîkî min e. Ez çûm mala wan alîkarî wê demê de heta ku welat bûm alîkarî war bû yanî heta diya warê ku hat temînkirin kiriya wî ku derkeve derve li gora meqayîsê wê demê yanî tê bîra min bavê wî got ew ê derkeve çima derneket Yani mijmarî zanî bû yani tiştê ku giyan wî ê giyan ê bilî yani bilî wî yani yani tiştê ku alîkarî bar bû bes lê mixabin pêşiya şelela însankî got malê dinyê kişi binavî secdîn tescîl bike çê nabe yekî dî jî Mesûd heye eynî wek wî û ehlî wî wî derxistin ew jî pismamê wî û pismamê min e yani yani Mesûd Hemza Sêd Sîrac derbas bû û gule li nigî wî ket xwezî bi rastî jî yani êm yani îro wexta ku şagirtek me ya dibistanê dijmir dîbistanê suretî wî danî ez pir yani bi suretî wî yani ez yani ez êşiyam yani xwezî ku wî bes tiştekê ez xwazim vê bêjim Doktor Mahmud zanê û gelek caran mûyî me nava du cî gotiye yek heye hevalê Doktor Mahmud wa bû Ebdilhadî ew jî yani Ebdilhadî û nas dikin Ebdilhadî li Danîmarkê li Kanadayê Kanadayê El Kanadayê Ebdilhadî Ebdilhadî nabin ji me xwestin ez li Qamişlo bûm. Riya komîtên mafên mirova û yanî karek kir tê bîra min karekî resmî ye kaxit ji min re hate got van sîmara dagirin yek ji wan xwarziyê mamoste yanî hevalê me Lewend bû Lewend Husên ê rojnamevan bû yek ji wan Mesûd bû yanî evê got me nas kirin yek ji wan ji mala Se'dê bû birastî Emîn Emîn Se'dê bû المهم yani evana ê got navê mîranê wek bê yani be istibyanatê wan hatin dagirtin suretê wan me Ebdihadî şandê got vê herin Urdunê ji ber ku li Sûrî newêrabûn herin yani çê nedibû herin û ji bo ku wan rêkin Problemên çêbûn yek ji wan yani wê gerek wê Mesûd yani gerek bişwa bes ev proja a mamoste Ebdihadî neçû. Mixabin ji piştî wê ez derketim dervî welat ez nema zanim bê çawa yani çima Mesûd derneket. Yek a din a ji bo Mesûd Hiko bi rastî îro em li semînarek din bûn yani ser mêraniya wî wê rû demê min bi gotî mamoste Emîn ew jî zimanê me ye û zavê îttihadê ye yani. Divê em lê vegerînin. Yani bi rastî jî yani min behsa Mesûd kiriye. Mesûd saet 4 nûşê Erebî li roj vegerand ji pê de gotar û têkilî û dîtinê sefarata û belkî tensîq pêtir di nav wî û Şehîd Mişel de hebû komîta a lijnê a lijnê a ku redîf berê berpirsyar bû ana mamoste Sêma Îsmaîl ew jî û Doktora Rofin têkiliyê wan var hebûn yani gelek kar kirin ji bo serhildanê çi ê ser masê çi ê ê û di warê masê biro de kar kirin silavên jê re îro postek me hê di yek rûpelek min Facebook de min navê Mesûd xistî nav wa kesê ku yani kar kirine çi yani heqî wî yani bes carna yani bi rastî nayê bîra mero nayê bîra mero mero çi kiriye ev ev heye yani. Bêguman. Spas mamoste Ibrahîm. Pirsek ji heval ez ê vê pirsê bînim ser şaşê. Hejar Têlo slavê me jêr hene doskê ezîzê. Doktor Mehmûd dibe ماذا استفدنا من هذه الثورة؟ هل حققنا شيء للشعب؟ Pirseke gelekî giran e, pirseke gelekî berferaha ji kê dika qizinciyê ku miletê me jê kiriya me qizincî jê kir qizincîna mîjokî hene û qizincîna sosyolojî hene û qizincîna ser warê erdê hene. Ez bawer dikim di warê mîjokî de weke ku min berî niha jî got miletê Kurd yanî ji asteke gelekî nimz ya ku di bin dest de bû kire asteke xwedî dawa mafê xwe kê bi destê xwe. Ne ku daxwaziyê bike. Numîneke biçûceke cê bênim kak Brahîm kak bavê Manî tê tê de hazir bûyî. Meşek taban di wê di wê fitrê di wa roja de meşek li Washington çi me çêkir. Taban ez lesef ez tê de hazir nebûm taban. Bes birayê min ji Kanada hatibû ew tê de hazir bû. Şêrgo Ebas tê de hazir bû. Ew ê meşê kire destpêke ku em li ser dozdehê serhildana dozdehê Azarê xweşik bisekinin û ew hişt ku têkiliyê me bi Amerîkiya wana re xurt bibe ji ber ku me dît ku Amerîkî rêyê divekin. Ew ê ne hişt ku me kongra ya Encamî Niştimanî Kurdistanî me amade kir û ewana rê da me ku em di kongresa Amerîkî de kongrê deynin. Yani emeliyen bandora dozdehê Adarê bû. Hişt ku Encamî Niştimanî Kurdistanî kongrekê di hundirwê Kongresa Amerîkî de çêke û piştre tê belkî tu zanê tê tê de amade bûyî kongra ku li Belçîka hate danîn sê roja. Ev timam ne ku em yanî ew ê ne hişt ku we'yek li cem me çêbibê, hişt ku têkiliyê me bi Ewropiya re bi Amerîkiya re çêbibin, hişt me dît ku nûderî hatine vekirin yanî ez xwe dimeyzênim Ev yek ji wa qizinciyê ku ez karim bêjim inu me ji vê şoreşa ha ji vê serhildana ha me fêde kiriye. Di warekî dî de ez behwar dikim hişt ku miletê Kurd li partiyê xwe meyzêne ya exî hûn gereke karekî bêhtir bikin. Gereke hûn ji wê hal xurtir bin. Têkiliyê we berîn ha milet mesela partiyê Kurdî be em timam dizanîn yanî feqîra yanî ne ku inu welat xwestin Yekê weke Mansûra dikarîbû hemiçka dî kom bike di çikekê de. Piştî wê serhildanê Îzzet Nefsa va jî çêbû. Ne bi hesanî Mansûra yan yekî dî karîbûn tehdarîkê li wa li hêza Partiyê Kurdî bikin. Taban ez naxikime wê mesela rewşenbîra de. Yanî kesê ku naka ku weke behskirî mesela yekê weke Mesûd Heko, yekê weke Brahîm, Brahîmeyn yanî xortê dî gelek yanî buhara evê ku nivîsandin bi mêranî ke nivîsand ev timam zexma şoreşê bû. Bes di warê praktîs de, di warê erdê de. Ka me çi qizincî kir? Taban koç xirabûn hate kirin. Koçbarîke gelekî mezin çêbû di nav miletê Kurd de. Destpêkê de me evna axiftin kir wextê axiftina Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd min got min got bi hezara xwe dî malbatê Kurda ji bin tehdariya fişara ekonomî ya got rejîmê ser me çêkir ser miletê Kurd. Dît got Kurd narabin şer nakin bi sîlah ware da wa bikujê. Çilo kir uslûbê ekonomî ser we tabiqand yanî aborî ji birçî kirin yanî biznis qut kirin koçbarîke mezin çêbû çû Şamê wana ew koçbariya ha heme sedemê wêna taban ya dî serhildanê bû yanî ev yek ji taban li vê dê qizincî kir ji Kurdara bes dikeve selbîkê de û koçbarî di hundirê heremê de çêbû. Yani herem piçkî velat bû. Xala dî taban ez bawer dikim ev ev mijar bixwe ev pirsa wî na gelekî feraha. Ez ê bi kurtî ya ya talî bêjim di nuqteke talî de yek yek ji serhildanê wê na da xuya kirin ji miletê Ereb re piştî çi qasî inû miletê Kurd wextê ku dirabê ser xwe ne ku dijê miletê Ereb a dijê rejîma ya. Wextê ku em dawa mafê xwe dikin û em dawa mafê xwe federaliyê dikin ne ku em dixwazin em û miletê dî ji cuda bin ya miletê dî dijminê me ya. Rast. Ev hate xuyakirin ji ereba re û bi taybet hinek destpêkê ereba yê ku piçkî hino we'î bûn fêhm kir nû miletê Kurd ya xîne dijminê mileta ye di îro şer di neqeba milet û di neqeba rejîma de ye. Ev ez bawer dikim negatîv û yanî pozîtîvê vê şoreşê taban gelekî dî hene. Mo karê gelekî ser bisekinê bes ev yê gul berçavin me dîtin. Bes nuqtekê kak bira xaricê vê sualê bavê manî tiştê xerîbê çi qasî hingî sosyal medya nûka destpêka wê bû çi qasî xorta nivîsand û çi qa medya û paltak hingî hebûn û çi nivîsandin lê dîsanekê mîdya rejîmê gelekî xurttir bû ji me. Nehişt ku mîdya navdewletî gelekî li ser me bisekinê weke ku Amerîka mesela piştgirtiya milete kir ew di warekî siyasî de. Lê niha îro tu dimeyzênî mîdya navdewletî yanî ew rol hatiye guhertin. Ez bawer dikim Kurda ji wê qizincî kir dît ku inu mîdya çiqasî rolê dileyîze li derve. Miletê Kurdî derve Karekî mezin kir ji hino ji wê ji wê bingehê dest pê kir û fi'len mîdya lazim e bê gurin û em derketin ji asta nav xweyî, nav miletê Kurd, em derketin asta nav dewletî. Bêguman. Miletê dewre diştexilin piştgirêka xwe digihîne wan dine xuya kirin. Ev jî ez bawer dikim yek ji wan qizinciyê ku mihov ji dozdehê adarê fêde kiriye. Rast e, spas gelekî Doktor Mehmûd biraz. Ez ê bêm ez ê bêm cem te bes ez dixwazim vê bînim ziman. Wego doktor kerem kir bi rastî jî 12 adarê wego bêjin bi erebî initafek mezin bû yanî çivek gelekî mezin bû ji bo tevgera Kurdî ji bo insanê Kurdê Sûrî kes pê nizanîbû. Bêguman yanî eger em em weko cudabûnê têxin navbera hêza Rejîmê di me warê îlamê ragihandinê de û hêza me wek Kurd çi milet bi çi tevgera siyasî bi gelkî kêm bû. Bes tiştekî baş hebû doktor. Yanî çend gotar di wê demê de bi îngilîzî ser Kurdên Sûrî hatin nivîsandin di rojnameyê Emerîkî de. Li vir cem e Nerwêj yanî bi kêmanî min sê gotar bi zimanê Nerwêcî min belav kirin di rojnameyê wa de. Wê demê nas kirin ku Kurd li Sûriyê hene, însanên bê maf in, însan wek dibêjin xebatê dikin di dijî vê rejîmê ji bo heqê xwe pêk bînin. Bêguman yanî eger bêjin sûdeya wê, fêdeya vê serhildanê ji bo gelê Kurd, ji bo tevgera Kurdî, ji bo kêşa Kurdî li seranserê cîhanê gelekî baş bû. Mamosta Brahîm gotina dawî ji te re kerem bike eger tu tiştekî bêjî fermo. Dê gotina te dawî dest pê kir. Te got te got 12 Adarê wilo wek dê rola pê mezin hebû bi rastî jî tê bîra me mecmûa el ehzab tevaya partiya wek wek divê desta wek şandek şandin alî Şamê de ji bo rewşenbîra bibînin. Di nav wan de rehmetî Ebdîlah Paşê bû û Mihemed Ceza û ez û mamoste Brahîm Mehmûd bûn. Tê bîra me wek vê wan tekalîfê me jî dan em sê roja man çar roja man wek dibê wan. Em çûn cem geleka yekîtî cem Îttîhad Kutab. Sûriyîn li Erab em çûn yanî Seqr Elêşî helbestvanek bû 40 50 60 nivîskar û muzîk anîn di hundirê wir de ji wir tiştî bêjin yanî mixabin îca wek dîsa me rexna partiyên Kurdî bikin rastê kar kirinin karê wan di hundirê civaka me de nin. Cerîde min da te bi dizî û te da min bi dizî. Dem jî ne dema elamê bû. Yani dema elamê bû. Yani muzî'in hebûn, muzî'at, helbestvanên mezin digot bi rastî duwazdeh adarê me nih nas kiriye muwatinên me Kurdê Sûriyê hene yani. Yani gunehê wanî jî bes tişkî me jî tê de heye yani. Tişkî me jî taban ev gotin min jî hinek hevalên me got dît got got ê got warê civaka spî kar kirin. Go yani me kar kiriye bes ew jî wek bê nuxbe bûn intelijensiya wan bûn ê got me bar kar dikirin az buhara Şamê taban ew jî bi navên xwe jî car kem ser wan sekiniye. Tiştek hebû Şêx Maşûq bi rastî berî berî salek ser 12 adarê derbas bî yani yani çend heyvek derbas bûn sefarat gelek anîn hevdîtin çêkirin buar berî şehîdbûna wî sê heyva em ev jî yek ji wan bûn û vaya jî wek dê lêkolînek berfirehî ser çêdi dihatin tenê guhdariya me dikirin guhdariya me dikir ta em çi dibêjin û carna digiyan yekî ji me digot ev rejîm wê her rêj bo mero gelekî germ bibe û tiştek nedan mero طبعا tenê yani hatî yani evahan gelek cara me gotiye gotinek jî ez xwazim vê gotinê bêjim a mesela a a a ereba û kurda ême cemê bawerîn hene wexta roja 12 avdarê ez derketim min got ser televîzyonê a roj bû min got min got min got hinek dixwazin bê wela dijminayî di nav kurd û ereba de na êgo êgo gule bira sînga xortê me dan ev rêcîm e. Taban bi rastî ev gotin giran bû jî wexta ku mero bêjî ino ne kurd û ereb in wek bangekê bida tev hinek şaşî li vir û li wir wek jî ê wek bê ser asta şe'bî ku çêbûn. A din tiştekî nî jî dixwazim bêjim yanî ew jî ji bo dîrokê yanî ev birîndarê ku hatin birîndar ket bûn. Yanî bi rastî jî tevgera kurdî yani ev perê ku ji war dihatin dan. Yani ez zanim 2008 wexta ku Kerem birîndar bû tê bîram em çûn vê kafa Torê Şoqasê ku wela plan yani partiya danin. Carek din ez û mamoste Siûd mele em derbas bûn em em şikayeta geriyan pere bû rabûn rastî û o pere didan yani tekalîfê ê musteshfeyata wek divê tê bîram û cara hinek pê re bû yani şayê xwe dîtiye tekalîfê musteshfeyata dan yani yani ev birîndarê me ku hatine birîndarkirin ji bilî yani alîkariya ku bar dibû şivan perwer yan ne tenê şivan yani fenanînê me Kurd ê ku hefle çêkirinin Pirê wan yek û yek wek divê silav bin, me ji wan re spasiya wan em dikin. Teva jî wek divê alîkariyê wan heflatê xwe dişandin ji bo wek alîkarî biriya lijan nade ew lijan têkiliyê wan û yanî tevgera Kurdî jî bi hevdûr hebûn ê partiyan bi hevdûr hebûn û didan. Yanî ji bo mirovê jî mualece bi rastî jî wan didaye. Belê, gelekî spas mamoste Ibrahîm û Doktor Mehmûd. Bi rastî gelek pirs li vir henin. Ehmed Mir'an dostê hêja, Hiya Muhammed, Şehnaz Gello, Ronî gelek gelek dinivîsandin. Zaten Ebdilxan Tildarî silav û rêz bo wî hene. Suleyman Smaîl bi rastî gelek pirs henin. Ez karim tiştekî ji bira ji hemî temaşevanan bêjim ev pênc saet em di vê weşana zindî de ne. Ev pênc saet li ser vî kursî rûniştî min. Yani pirsek hatiye bavê manî pirsek hatiye dibê mamoste Silêman İsmaîlê berpirsyarê rast dide muhamiyê hevalê min ê ji ê girtiyên 12 adarê ye. Dibê çi çêbûbû di nav Brahîm û Mihemed Faris de Seydeliya Ebdulkerîm li Emer de. Rastî wilo ez vegerandim çend sal e nizanim yani 14 15 sala evaya çilo bû ez dixwazim vê bêjim. طبعا عبد الكريم عمر وقت حي يرزق خورتك ابو ابو سومر شكرا ترج بو خلكي تماشافان نزانن كي عبد الكريم عمر ونزانن كي محمد فارس از بس ولو بدم ناسين ji bo zanibin Ebdulkerîm Omer berê partîzanek di tevgera Kurdî de bû, Seyîd Elî bû ana bûye bi îdara zatî re û Mihemed Faris Reîsê Eşîra Tey li Qamişlo ye. Ew îro ro bi zimanê rejîma Sûrî diaxive û heta îro ro jî quwatê wî henin tabiînî rejîmê nin. Kerem bike Brahîm. Baş e. طبعا ez çûm wir ê me jê me weye ez wî nas nakim bi rastî ji me ye Edîl Mîza. Ê wî jî ji wî weye yebdo nizam bês kî min. Min stav kir ez çûm dûr komîtera Abdulkerîm ji min re lazim bûm ew min nexwest ez tevlî wa bûm seydeliya Abdulkerîm hema yanî fire bû ez çûm pişta welatê dûrî wan got civatek wayî taybet heye Safî mamoste Safî hebû yekî me Ebû Ebû Fadî hebû Ebû Fadî hebû Ebû Fadî muaridkî Sûrî bû ji Qamişlo li wir bû li Misrê wefat bû dostê min jî bû yani piştî hat Îmarat em bûn dostê hev dûr çû Misrê li Misrê wefat bû û Mihemed Safî bû Ebû Somer ji mala El Yûsif bû mala Ehmedê Yûsif bû ji Bilêc المهم ewana ewana rûniştî Mislav li wa kir û Mihemed Faris rûniştî Mislavek li wa kir me zam terhîb kir gowro gona komîter ji ber lazim ez Abdulkerîm berê yanî em wek vê mutefik bûn komîter ez ê tişkî ser bikim ji ber ku sozek me heye sibe em ê herin Dêrikê Dêrikê wexta ku ew xortê Kurd ê ku xortên Siryanî lê ve hewyan wî kuştin. Nû partî giş bişwana û em ê ji wek mafên mirova me xwe dabû hevdû ê Sûrî û ê Kurdî em ê bevdûr em ê herin ka bê em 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 wek vê her du terefa bînin ka wek ka bê çê bibê. Yani wek karkî silmî em ê bikin. Em çûn binirî ew Mihemed Faris bi awakî axivî ser partiyên Kurdî got Abdulkerîm Abdulkerîm ji vir got mixatir jê xwest got na ew çaya xwe li cem me be. Ez rûniştim cem wan got ev Îbrahîm e got eheda Îbrahîm ne. Yani belkî jê wê Îbrahîm Mehmûdî min jî nizanim Îbrahîm yani û belkî ji wê Îbrahîm Yûsif min jî yani nizanim yani min nedweqan min nas bikê. Ê min jî ji wê edî min jêr got tê bîram got hat teziya bavê min. Taban ne ew ê hatî teziya bavê min edî edî mîzer û yani xwedê wî bihêle yani İslamekî wetenî û û rabû got Ebdulkerîm got herin ku hem dêrkê çima got min herin got vê musalaha got çê bibê got gerek Tê roja hukmê wê dêrikê tê xwe destê min, ew partiyên kurdî ez wilo wilo bikim wan. Heme min got, min got min got kî ye? Got vaya filan e. A got bavê Faris e. Bi rastî ez jî germ dibim belkî û min gotinên li gora wî yanî. Got ez nizanim çawa min bi gelkî germ lê vegeran. Em her du rabûn wilo Qutikê xwe wilo şik kir, demança wî di bin qutik de bû. Yani المهم Abdülkerîm taban gotinên bi rastî min texsîr nekir yani ez naxwazim wan ewlo bi isti'rada butolata bikin yani ê civatê rûniştin wan bela kir ê min ticarî negotiye xwediyê seydeliyê got ew yani wek dê mêvan e û tij malê yani wilo vî awayî maçî min kir û ez derxistim derve hatim mal ez vegeriyam Piştî du ribik saet ew ji wir derkeve em ketin wecihê hevdu. Rastî ciwanê riya xwe ser min guhert û min ji wê demê divê ew nedîtiye. Dextorek hebû Siryanî mir axivî got ha ji xwe hev planek tê danîn ji bo te'dak bigihê te. Taban te'de ji min re hat gotin gelek saeta wî doktorî xweş min anî bîra wî li vir Elmanya min dît min jê re got û bi te karekî gelekî baş kir te ji min re got got wê textorekî ji filan Yani ne Kurde wê te istidraj bike ji bo ku yani tada bitewî. û taban mehaş wiha bû. Tiştê gelkî xweş bi rastî dixwazim bêjim partiyên Kurdî ana me rexna wa dikir. Tev hatin mala me wilo wê şexê ez serokxwe bûm ji ana ji wê şexê taban ez serokxwe min. Yani wek dibê gotin em pişta te nin û wek li wa jî vegerandin ku em ser vî nivîskarê xwe bi qebûl nakin. Ev bû a ku tavê min ji ketiyê me Silêman re hene ji we tevare. Belê gelekî spas bi rastî bûyerek hêja bû ku te anî ziman û gelek bûyerê bi vî rengî hatinin kirin dijatiya gembêjin ereba dijî kurda mixabin wek yekî nivîsandibû Mihemed Faris Şebîhê Nîzam e bêguman ew însankî nas e ku Şebîhê Nîzam me jî anî ziman. Doktor Mehmûd berî ku em xelekê bi dawî bikin tu dixwazî gotinekê bêjî? Bes hema ez wilo dixwazim bangekê ji tevgera kurdî bi timamî re, partiyê kurdî, rewşenbîrê kurd timama ez hêvîdar im ku li xwe vegerin alîkarîkê heke kesekî ku birîndar maya, heke kesekî bipirsin bê ka rastî hinek di hefsana di zindana de mana û karibin dîsanekê lêvegerekê çêkin li wa malbatê şehîda û malbatê birîndara û yê ku tadarî li wa hegertî kirin ku em li wa vegerin Bi rastî alîkariya bara vegerandina serhildanê bi xwe ye. Ez vê bangê dikim ji hemû kesî. Gelekî spas Doktor Mehmûd, gelekî spas hêja Îbrahîm El Yûsif. Gelekî spas ji bo we temaşevanên hêja min hinek nav gotin, hinek nav negotin. Hevala me Dilşa jî bi me re bû, Dilşa. Adem silav û rêz bo wê ji bo hemî temaşevanên hêja hemû komentarê we. Wek min got ev 5 saet em li vir in ji bo serhildana 12 Adarê rastî kêm e. Me belkî em karîbûn 10% em zanyariyên derbarî vê bûyera mezin em bînin ziman. Lê belê pêşeroj pêşa me ye em karin her dem li ser vê bûyerê rawestin û li ser tiştê ku tê bûnin û em çiqas qezenc jê bikin û em ê çi karibin xizmetê ji vê bûyera mezin re bikin di warê nivîsandina xwe de. Gelekî spas ji bo we, ji bo şopandina we, ji bo vê xelekê û ji bo hemî mêvanên me yê ezîz yê ku bi me re bûn. Spas careke dîtir bimînin di xweşiyê de ez karim bêjim êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Sûriya an jî li Kurdistana Rojava ez xêratinê û xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di xweşiyê de şev baş. Şeva bimînî xweş.